Temaşevanên hêja êvar baş bi navê xwe û navê Çarpel Medya û Peyv TV em xêratinê bo teva dikin. Îro ro mijarê me dagirtînin babetên ku em li ser biaxivin gelek in. Hevalbendê me Mîrza Akar mixabin îşev ne bi. Çûye Amedê Kurdistanê da ku alîkariya xelkên ku ji erdhejê ziyan girtinin, zirar girtinin wê alîkariya wa bi diriya xêrxwaziya Berzanî. Her wekî di jî her du hevalên me yê di gol backstageê alîkar in. Kek Ozan Bayram û xwişka me Newroz Bayram spasiyek taybet bo wayê ji ber êş û azarê mir dikişînin hertim vê programê bi rengekî xweş û geş pêşkêş dikin. Berî ku ez mêvanê xwe bînim ser ekranê ez dixwazim babetên ku îşeve min ser rawestin ez ji wer bêjim. Ya yekem li ser erdheja ku çêbû di şeşê meha vê mehê di dua ya sibatê 2023 ku di şeşê mehê di çêbû heta îro encam berî heja do encam gihaye yanî di navbera ger herêma Kurdî li Bakurê Kurdistanê û li Rojavayê Kurdistanê her du bi hev giyanin 50,000 kuştî heta ana mixabin. Doh jî hejek çêbû ew jî giran bû. Dîsa li herêmê Kurdî xist çi li Bakur çi li Roj ave. Em ê li ser vê babetê berbifirehî rawestin. Çima Netewên Yekbûyî bi derengî alîkarî kirin, çima hikûmeta rejîma Tirkiya bi derengî alîkariya xelkê kir. Li Rojavayê Kurdistanê li hemî herêma hinek alîkarî hat kirin ji bilî herêma Kurdî bi taybet herêma Efrînê û Cindirêsê em ê li ser vê baş rawestin. Xala duwemîn li Îranê, li Kurdistana Rojhilat û bi taybetî û li Îranê bi gelemperî îro ro xwepêşandan berdewam e. Eva demeke zêdî du meha ye. Em ê hevalekî me ew jî wê bi me re be ji Kurdistana Rojhilat e, wê baş li ser rewşa wê herêmê biaxive û bîne ziman. Her wekî dî jî em ê li ser rola Îranê çi li Sûriye û çi li Rojavayê Kurdistan em ê li ser wê jî hinekî rawestin. Xala siyemîn wek hûn dizanin em tev dizanin îro roja zimanê Kurdî ye, zimanê zimanê dayikê yê navnetewî ye. Her wekî dî jî zimanê me jî yê Kurdî ew jî zimanek şêrîn li ber me miletê Kurd yê ku hejmara wî zêdî 50 milyon kes e. Em jî bi wê seberatê em şahiya xwe didin xuyakirin. Em ê ser wê rojê jî biaxivin li ser rewşa zimanê Kurdî bi li Kurdistanê bi gelemperî wekî di jî li Rojhilatî Kurdistan û Rojavayê Kurdistan giyayê çi radeyê ev rewşa zimanê me yê Kurdî û çendî me bi wî zimanê em mijûl bûne çendî me pêşxistiye. Xala çaremîn pêşeroja Kurdistanê wek em tev dizanin di meha hefta de di meha hefta de 23 meha hefta de dibe 100 sal ku derbas dibe li ser peymana Lozanê ya ku armanca we ya sereke ew bû ku Tirkiyekê mezin, berfireh û tund ava bikin li ser hesabê miletê Kurd, li ser hesabê xarîta Kurdistanê. Her du siyasetmedarê me re wê hinekî bînin ziman ka piştî 100 salî yek kar wek Kurd kar çi bike, çi helwestê bistîne derbarî vê peymanê, peymana Lozanê. Eger dema me ma jî paşir em ê li ser dîsa vegerin li ser saziya xêrxwaza Berzanî û di bîroyên ENKSê gerek li Efrînê û li Cendirêsê vebin. ENKSê ew encûmana Kurdî ya Sûrî îro ro li wir hewlekê dide ku tevgera xwe ya siyasî li ew bajarên li bin destê Tirkiya de Efrîn hinekî xwe bilevîne û cihê xwe biçespîne. Baş e, ev in mijarê me. An ez ê her du hevalên ku mêvanê me nin îşev ez ê wa bînim ser ekranê. Mamostayê hêja Sultan Golanî wekî dî jî mamoste Sedîq Şernexî hûn her du bi xêr hatin. Xêra Xwedê li te bê, tu sax bî. Kak Sultan Golanî tu jî bi xêr hatî. Golavî. Gulavî bele. Belê Gulavî bigurî. Temaşevanên hêja ez ê her du mêvanên xwe yê ezîz ez ê wa bidim nasîn. Ez hêvîdar im hinekî kurte jiyana ez bêjim. Paş re em ê pirsê xwe bêjin. Hûn jî çi pirsa hûn bikin hûn karin binivîsînin. Em ê pirsê we jî berbiçav bistînin. Ji ana bi silav û rêz bo we tev ev kesên ku tev êvarbaşiya me kirinin û ji me re nivîsandinin hûn tev xêr û xweşî hatin. Kak Sultan Golawî li bajarê Mehabatê li Kurdistana Rojhilat ji dayik bûye. Ewî di sala 1980 de bûye pêşmerge wek endamekî ji endamên Partiya Demokratî Kurdistanê Îran. Di sala 1990 de koçber bûye hatiye welatê Elmanya û ji wê demê de heta ana sala 1990 heta îro ro li Elmanya dijî lê xebata xwe ya siyasî berdewam dike wek kadirekî ji kadirên Partiya Demokratî Kurdistan ya Îranê. Bi kurtî em vê di ser jiyana te kek Sultan em dizanin. Heger tiştekî zêde hebe paş re tu bîne ziman, giring bê tu dixwaze temaşevan zanibin tu kare bîne ziman. Hevalê me yê dî Mamoste Sedîq Şernexî siyasetmedar û nivîskarekî navdar di nav xelkê me yê Kurdê Rojava. Ewî sala 1949 li gundekî dordora Qamişlo ji dayik bûye. Ji malbatekê gelek netewînin çi diya ji aliyê dê ji aliyê bav ve. Diya wî Fatma Şernexî yanî mirovek gelekî nas bû di dema xwe de dema tevgera siyasî ya Kurdî li Kurdistana Rojava geş bû û di sala 1960 de yekemîn saziya jinên Kurd ava kir. Ew yanî di wê malbatê de, di wê atmosfera siyasî de bêguman bandorek gelek mezin li mamoste Sedîq kir û ji sala 1969 bû endamê Partiya Çepê Kurd li Sûriya. Paş re xwendina xwe jî çi xwendinên pêşî hemî li Qamişlo kirin, paş re çû bajarê Helebê. Li Fakulta Lîteraturê, Tore û Çanda Frensî xwend. Zimanê Frensî xwend, bekaloryos di wê warî de wergirt. Piştre bû mamoste li gelek zanîngeh, zanîn bibûrîn dibistanên Qamişlo û derdorê. Bêguman jiyana wî ya siyasî berfireyî û gelek e, karekî baş di xebata siyasî kir û heta îro roj berdewam e. Û îro ro yek ji endamên Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurdên Rojavayê ye. Hevalê me yê di hundirê vê bîrowa birêve bir. Wek me got karê xwe yê siyasî heta niha jî berdewam dike. Eger tê kêmasî kek Sedîq kek Sultan min gotibe hûn karin bînin. Gelek spas. Hatina me Almanya jî em ji va 15 xurin yê sala 2015 hatin yê me nû ne. Belê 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 rast e îro Almanya dijî birî bajarê Bochumê. Baş e gelî camêra berî ku em dest bi pirsê xwe bikin kurte vîdeo heye kek Ozan ji kerema xwe re bîn ser ekranê paş re em ê pirsê xwe bikin ji her du mêvanan. Belê temaşevanên hêja carek dê hûn bi xêr û xweşî hatin. Wek me got her du mêvanên me yê ezîz siyasetmedar in. Ew xalên pêşî me gotin em ê ana xalo xalo ser rawestin û em ê pirsê xwe ji her du hevalan bikin. Dîsa ez dibêjim hûn tevê kesê hûn e nivîsandî êvara we jî bi xêr, hûn bi xêr û xweşî hatin. Bi rastî gelek silav henin. Wina bin hêja hemî hûn hêja ne bêguman ev kesên temaşevan. Em hêvîdar in ev xeleka îşev bi dilê we be û bersiva her du mêvanan jî bi dilê we be. Û xelekek dewlemend be bi zanyariyên û wekî dî jî bi axaftinên siyasî. Başikek Ozan ji kerema xwe re pirsa yekemîn bîn bûyerên dawî. Pirsa me yekem rewşa dawî ya erdheja Bakurê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê û Sûriyeyê. Em ê dest pê bikin ji cem Kek Sedîq ji ber ew xelkê Rojave ye û her wekî dî jî ji kokê bi xelkê Bakur in. Em tev ew sînor dema gotin hebû zaten em xelkê Bakur û Rojava yek bûn lê mixabin ew sînor hat danîn. Kek Sedîq wek em tev dizanin yanî erdhej bûn, çêbû gelek bandora mezin li me hemiya kir. Mixabin kek Sedîq xuyayê destê wî li mobayla wî ket û çû derket. Baş e kek Sultan ez ê wê pirsê ji te bikim heta ku kek Sedîq were ser ekranê. Hûn wek mirovekî Kurdistanî dema ev erdhej çêbû li Kurdistana Bakur û her wekî dî jî li Kurdistana Rojava Hûn wek siyasetmedar, wek Partiya Demokratê Kurdistanê Îran we çawa ev mesele nirxand, hinek alîkarî hatibû kirin an na ji alî we ve ji bo kesên zerer an jî ziyan giyabûn wan divê erdhejê an na? Kerem bik. Silav Silav rêzim heye bo êwê berêz û bo mamosta Sedîq û bo bîneran û cogranî êwe. Li rastî de dêre û babete babetêkî girîng e. Pêş li Bakurî Kurdistan û li Rojavayê Kurdistan teqrîben bi heyvek pêştir li Rojhelatî Kurdistan ji ew erzhejîn ya bilên ême delên Erzhejîn ew rûy da li dû bajêrî Kurdistan degel ewey ke yanî qurbanî zor nebû xelk zor nemirdin belan malî xelk zor xirab bû birîndar zor bû ئەوەی کە جێی سرنج بوو ئێران ڕژیمی ئێران نەیتوانی هیچ هاریکارێکی ئەو خەڵکە بکە چەند هەفتەش تێپەڕیبوو هێستا خەڵکی ڕۆژهەڵاتی کوردستانی ئەو مەنتەقەی کە هەندێک ئازەریش ئازەری و کورد یا تورک و کورد بە یەکەوە لەو مەنتەقە دەژین هیچ هاریکاریی وان نەگەیشتە دەستیان خەڵکی ئێمە لە ڕۆژهەڵاتی کوردستان هەمویان بۆ خۆیان یعنی ئەو ئەنجومەن و ئەو کۆمەڵ و ئەنجومەنی کوردی ئەو خۆ یارمەتی کۆکردن بردیان بۆ ئەو باژێرانەی کە تووشی ئەم ڕووداوی ئەرزهەژین ئەم ڕووداوی سروشتی ببوون هاریکاری وان کردن. لە سەردەمە باش باکوور و ڕۆژاوای کوردستانیش کە بەداخەوە خەڵکێکی یەکجار زۆری ئێمە یعنی نیشتمانی ئێمە برینێکی زۆر مەزنی وێکەوت خەڵکێکی زۆر قوربانی بوون ئاوارە بوون یعنی بە میلیۆنها ئینسان تووشی ئەم کارەساتە مرۆڤیە بوون ئەوەی کە لێرە جێی سەرنجە ئەوەیە کە بڵم چون ئەم ملەتێکی سربەخۆ نین نیشتمانی مە لەژێر دەستا داگیرکەرانی کوردستان هەیە ئەم ئەگەر ڕووداوێکی تەبیعیش بێ یعنی سروشتیش بێ زیانی مە زۆر زیاترە لە خەڵکی تر ئەنی ئەو حکوومەتە بێخەمن هاریکاری ناکەن ئەنی هەتا هاریکاری نێودەوڵەتیش ئەو بەند و بەست دروست دەکەن دەبی لە ڕێگای وانەوە بێ بچێ بۆ سەلیبی سووری وان یا هلاری ئەحمەری وان ئەوان خۆ ئەگەر بیان هەوێ هاریکاری ئەو ملەتە بکەن بێجگە لەوە ئەم ڕووداوە سروشتی کە ئەمڕۆ لە باکووری کوردستان و لە ڕۆژاوای کوردستان ئەو کارەساتە مەزنەی دروست کردووە هەژینی وا لە زۆر جێگای دیکەی دنیاش ڕووی داوە بۆ نمونە لە ژاپۆن ئەو تەلەفات و خەساراتی بەو مەزنی نەبوو ئەنی هەر بە هەمان ڕشتەی. بەهێزی ئەو ئەرز هەژین، بەڵام کە چاو لێ دەکەین خەڵکێکی کەمتر مردن، تەلەفاتێکی کەمتریان هەبوو، قوربانی زۆر کەمتر هەبوو. یعنی دەمەوێت بڵێم کە ئەم چون چارەنووسی خۆ لەبەر دەستی خۆماندا نینە، ئەم داگیرکەرە کوردستان لە کوردستان حاکمن، ئەگەر ڕووداوێکی وا تەبیعیش دێتە گۆڕێ ئەم قوربانیمە زیاترە و کارەسات بۆ ئێمە بۆ میللەتی کورد بەڕاستی زۆر زۆر دڵ ئێش بەژانە و زۆر کارەساتێکی مەزنە. من سپاسی هەموو خەڵکی ڕۆژهەڵاتی کوردستان دەکەم کە بۆ ئەم ڕووداوە ناخۆشە هاریکاری هەم باکوور و هەم ڕۆژاوای کوردستانیشیان کردووە. بەڵام ئەم خۆ وەک پارتی دموکراتی کوردستان یا حیزبی دموکراتی کوردستانی ئێران ئەم چونکە ئێستا لە خەباتێکی مەزنداین و لە نێوخۆی وڵاتی وڵات وەک پارتی بنگەهی مە هەیە، ئاریگر و هەوادارانی مە هەن، بەڵام ئەم خۆ وەک پارتیەک لە ئێران بە قەولی ئیمکانی من نینە، یعنی ئێمە لەو لەوێ فعال نینە، لەوێ ئاشکرا نینە، ئەم بۆیە ناتوانین ڕاستەوخۆ کار بکەین. بەڵام لە سەتحی ئوروپا و لە دەرەوە ئەو کۆر و کۆمەڵانەی کە داوای هاریکاریان کردو و هاریکاریان دەمەشان، ئەزیش ئەمەش هەر کەس بە نۆبەی خۆی هاریکاریمان کردو. مەبەستە تە ئالیکاری نەهێنی چێ بوونە نە یە فەرمی و ئەشکەرە؟ بەڵێ هەم نهێنی، بەڵام لە ڕۆژهەڵاتی کوردستان بە ئاشکرا خەڵکی مە، خەڵک خۆی، ئەو ئەنجومەن و ئەو کۆر و کۆمەڵ یارمەتی کۆ کردن و یارمەتی ناردن هەم بۆ باکووری کوردستان هەم بۆ ڕۆژاوای کوردستان خەڵک. بەڵام ئەم وەک پارتی خۆ ناتوانین بە ئاشکرا لە ڕۆژهەڵاتی کوردستان ئەکتیڤیەت یا فعالیەتی وا بکەین، تێکۆشانی وا بکەین، چون ئێمە لەوێ پارتێکی بە قەول یاساغین یا مەمنوعین، ئەگەر ئێمە بە ئاشکرا کار بکا ئەو گرفتی بۆ پەیدا دەبێت، تووشی زیندان دەبێت. بەڵام ئالیگران یا خەڵکی تێکۆشەر، خەباتکارانی کوردستان هەردەم کە لە کوردستان لە بەشێک لە کوردستان ڕووداوێکی ناخۆش دێتە پێش بۆ میللەت مە، ئەو خۆ بە سەربەخۆ ئەم ئیش دەکەن و کاری زۆر باشیش دەکەن. هەر بژی ساعت ئەوە خۆش گەلەکی باشە کەک سەدیق مە پرشتە کرد تپەنگزی بەلێ ئەو مە بر داریر کەک سوڵتان بێ دیسا پرسا خە دووبارە دکم مش بۆ خاترێتە عردهەژ بگەلەمپەری یعنی بەڕاستی باندۆرە گەلەکی مەزن خەلکێ وەگۆ کەک سوڵتان ژی گۆت لە هەمەی خەلکێ مەل چل باکور چل ڕۆژاڤا کرد زێدی 27 ملیۆن کەس یعنی باندۆرە خۆل سەرواهشت دژبلی ئەڤ وەگۆ مانی زمان حتا ئیرۆ 50 هەزار کەس هاتیە شەهید کردن کام کارم بێژن ئان هاتیە کوشتن 42 هەزار و 43 هەزار لە باکور چ کورد چ تورک وەکی دیژی 7000 لە سووریە چ لە سووریا چ لە ڕۆژاوای کوردستان. یعنی بگەلەمپەری ئەو دەولەتی ناونەتەوی بگرانی ئالیکاری پێشکێشکردن، بدەرەنگی ئالیکاری پێشکێشکردن، هەروەکی دژی فوکس کردن گەلەکی لەسەر تورکیا و تورکیا دەبێ ئالیکاری بێهەرج تورکیا رێ و حکوومەتا تورکیژی ئەو خۆشی دەرەنگ حتا چوو ئالیکاریا خەلکێ خۆ کرد. لە ڕۆژاوای کوردستان هەرێما رێژیمێ رێژیما بەشار ئەسەد رێژیما سووری ئالیکاری گەهانێ لە خەلکی خۆ بەلاف کرد. ئۆپۆزیسیۆن هەگەر هەنێک ئالیکاری گەها بەوێ خەلکی خۆی عەرەب بەلاف کرد. بەس ئەم کورد بێخۆدیمان دەبێ هەژێدێ بتایبەت لە هەردوو هەرێمە هەرێمە عەفرینێ و هەرێما جندرێسێ دەبێ دیمەنێ ت بگەلەمپەری ت چاوەت نرخین فەرموو. گەلەک سپاس ji vê derfeta we dan me û gelek spas ji te re û hazirbûna mamoste Sultan. Em kêfxweş in îro em bi hev re ne vê mijarê şîrove bikin. Bi rastî jî em berî wê werin ino hikûmeta Tirkî kî sebebê vê erdhejê rast e yanî niha misilman dibêjin wela îşê Xwedê ye û belkî li vir sekinin. Lê bi rastî jî ev erdhej sebebê wê hene, sedemê wê hene. Sedemê wê jî 600 baracê îro Tirkî çêkirine li vê mentiqeyê. Ew 600 baracê ha 700 milyar mitro mukeeb, 700 milyar mitro mukeeb dixezinînê. Eva ha ev tiştê ha ne tenê giraniyekê ser tebeqatê kîtoniyê erdê çêdike. Lê belê heta dibêjin tesîrê li ser gerandina erdê, ser zîvrandinê erdê bi xwe dike û dihêlê evê ha wextekî de ev emwacê irtîdadiyê vedigerin evê ha. Afatin û bobilatin mezin ser Kurda de bîne. Hikûmeta Tirkî taban hinek dibêjin destê Amerîka jê tê de heye lê heqîqet tişta waqe berçav ev ev beracê çêkirine. Ev 600 baraj jî ne tenê niha xitoreta wa niha ew bijê qeweta wa baraja weke heft cara Sed el Furata me ya Sûrî mezin e weke heft cara Sed el Furat avê kom dike pişt xwe de. Eger hat û ev barajê niha teqan wê yek yekî biteqîne weke kevirê domîno û wê mentiqê bide ber xwe bi rastî ji vê bobelatê meztir jî ji erdhejê meztir jî ji mentiqê bide ber xwe ji ji Tirkî heta Cerablusê heta Dêrezorê heta em bêjin Reqayê heta di Iraqê re derkeve wê vê mentiqê bide ber xwe. Û heta niha jî mixabin min pirsî do ji Hesça heta niha çemê Xabûr binede xelk tihnin û çemê Xabûr jî cihê ava ye xelk ehlê Hesça vexwin heya niha ji vê ezîtiya wî û vê zikreşiya wî çemê Xabûr binedaye Furat zêde nekiriye çemê cemê Cexceq li Qamişlo tijî nas dike belkî zêde bû ên dîtir jî hî bernedane. Demek hikûmeta Tirkiyê heta niha jî wê erdhejê tesîs dike û wê erdhejê bi dijminatiyê tê meselê. Em werin te kerem kir ser alîkariya Ewropî. Alîkariya Ewropî heqîqet di awê xwe dî herî kêm e. Mesela Berîtanya heta piştî di sê rojan nûka di mesela di wextê çîkê de 6 milyon rêkirin. Lê di wextê Ukraynê de 2 milyar û 700 milyon dolar rêkirin ji Ukrayna re. Lê vê alîkara ha yanî di do 6 milyon rêkirin. Eva hem ne tenê mesela David Hirst bêjê, bêjê piştî sê roja wextê alîkarîk Ewropa dike vê meselê de, alîkarîk girane, dihêlê baweriya exlaqî ya xelkê bi Ewropa kêm bibe. Yanî meselek exlaqî baweriya xelkê bi Ewropa kêm bê û nehatina mirov e yanî wek însan me ve nayên yanî. Xeyrî wê jî te te jî anî ziman ev asêtengên unsurî û şofînî yê hikûmeta Tirkî li Efrînê kir yanî li Efrînê dihatin xelkê rê dikir ji ware ku dê disekinîn li mentiqa Tirka disekinîn li wir bela dikirin û da derbas bê Efrînê tune heta xêrxwaziya Barzanî hat û ew jî bi dextekî Amerîkî karî derbas bibê de. Ew jî demek cara ewil de hinek ew karwanên wayîn cil û berg û dermana va cencewî de ereba şelandin, hinek jê gihan, hinek jî jê negihan. Vê taliyê me li Almanya û li Ewropa û Encûmena Kurdî û wana perê dane hev, êdî pere gotin em ê pera bidine hev, ew pere jî bi awakî nehênî diçin wê dirê de û digihêne wan ew jî 100 dolar 200 dolarekî didin her malekî heta ku eger bû zêdeyê 300 dolarî dîsa jî ev ereb tên bêjin ka ev pere ji wan re hat ji wan jî distînin. Û ew jî bi rastî jî niha kom yanî bîroyê xwe çêkin bikarin vê mesela ser û ber bikin. Xeyrî wê niha em bêjin ne tenê Efrîn û Cindêris û Akin, nena deh wîlayetê çêbûyî meselen yê Hatay û Iskenderonê û Mer'eşê û Entabê û Kilis û Osmanlî, Osmanlî bajarê Bexçelî ye, Adiyeman û Samsung em zanin çi ye, Urfa, Malatya, Elazîg, Ev menatiqê hemû jî nîzam heta niha alîkara we nekiriye û 70,000 xweşik alîkara we nekir destpêkê de. Ji nav va de 70,000 Kurd, 70,000 xelkê Sûrî jî li Entabê tenê ne, ew ketine ber vê êşa de. Diyarbekirê doh ez bi xortna re eştexilîm kek Mîrza jî çûye wadira. Diyarbekirê de heta niha 400 însan hatine şehîdkirin. Bi hezara birîndar Diyarbekirê hene. Ne hikûmet wa hatiye û ne tiştek welatî. Yanî me hema ser vîdeoya dît xortek hatiye ji Qiziltepe dibêje kepça xwe me aniye ji ber xwe ve me aniye ev sê roje ez çola me û ez li erdê li cehdê dirazim da ez alîkara xelkê kim dewletê tiştek neaniye dewletê tiştek nekaniye. Yanî guh bide vê mesela kînê û dil yekî dil dilreşiya vê nîzama ha heta niha vê dê dikin. Xemrî hikûmeta Tirkî ez dibêjim ne tenê zanî sed ev sidûdê ha baracê hewê xerab ke vê Tirkî wê vê erdhejê û tebeqatê kîtonî bihejînê. Baweriya me wa jî ne yanî wa jî dizanî dî zanîn. Tiştin wê çêbê, wa dizanîn jî wê dîrasatê wan ê cîolojî wê zanin tiştin çêbê lê ti guh nedanê de. Heta weke gotîr Adiyema Adiyema nehiliştin piştî bû nehiştin alîkara wa bikin. Yanî mesela Tirkî em dizanin ev ev zilzalê ha çêdibin. Her roj zilzalek çêdibe. Heta niha gerek wezaretek zilzala çêbê. Ev wezareta zilzala mentiqek zilzalê ye bêjinê de erebî dibêjin xeta agir e yanî. Ev divê wezaretek çêbê ev wezareta ha bişopînê va va agirê he bişopînê vê zilzala ha bişopînê teherukatê ha ê cewî yanî ew wê ha îro wexte tiştek wiha bikê. Lê tişta me dîtî rastî xêrxwaziya Berzanî heta li Kurdistana Iraqê li Kurdistana Tirkî yanî ev ya alîkara xelkê kir û ew propaganda pkk berê çêkiribû niwala Barzanî Barzanî wextê dît xêrxwaziya Berzanî dît kete çûn mala û alîkara xelkê kirin ew propaganda wa şikest û eynî heta Tirk yanî bê ferq û cudayî dane xelkê heta hikûmeta Tirkî ew miletê Tirkî jî nerîna xwe guhertin ser vê îrada xêrê yê cem vê vê weke gotî rêxistina xêrxwaziya Berzanî û xelkê gelek muracea xwe kir û meselen pkk çima ev wilo hat kir ev derewên hat dikirin û em heta niha tiştekî ev ê nakin. Didîtin berçav çi alîkarî ji wan re çêbû. Xeyrî wê jî partiyên me yê li wir weke pak û partiyên dîtir jî li wê dirê yanî ev partiyên ha niha hevalê wa çûne ji vir jî çûne ez hineka nas dikim. Ew jî daketine meydanê de betaniya û cila de û tînin û belav dikin û dibînin jî mesen tişt melumet ji min hat pak di riya Kurdistana Iraqê de lê bi şeklek awak nehênî wa jî alîkarî kir didin û digihin hevalê xwe û wana çik dikin. Hikûmeta Tirkî çi kir vê mere? Hikûmeta Tirkî ji bedêla werê îtîraf bike û ji bedila werê bêje no wela me şaşîtî kir yanî û berî niha jî komek ji va kesê xaniyên bê dezgeh, xaniyên bê dîsîplîn, xaniyên bê esas çêdikirin girtin. Komek ji va girtin. Piştî girtin Piştî girtin berdan. Piştî vê berdanê vêca niha opozisyona Tirkî rabû dibêjin Erdogan te evê ha dest da wana û te ew berdan. Niha dîsa Erdogan tekre dîsa hineka digirê ji bona wana weke gotî rûyê xwe pê spî bikê. Ev muteahidê ku berî niha şixulîn. Ji ber vê yekê muarada vê mentiqê Erdogan nayîne elamê de jî muarada opozisyona Tirkî bi rastî baş şixulî li wê dê di gor agahiyê agirdariyê gihatine me û alîkarana wa kirin û Erdogan jî naxwaze vê mesela vê rastiya hebêjê û netîca wê jî mirov tesewir dike belkî hêvîkî de Erdogan nema dikarê ser bikeve. Çima nikaribe ser bikeve di vê de? Ewelen yanî êrîş û dijminatiya çêbû a di dwa weke te anî ziman bêhtirî 13 13 milyon 14 milyon însan îro der bûn. Nehya teqenî nema dikarê va întîxabata de girê deh wîlayeta de teqeniye nema dikarê întîxabata çêkê. A dîtir jî Erdogan hat ehkamê urfî çêkirin, ev ehkamê urfî ji bona devê va va opozîsyon devê wa bigirê li ga bike hekê tiştekî bêje tu devê wan bigirê bike Rewşa awarte. Kek Sedîq îro îro Erdogan tiştek got got kesê ku kêmasî kem û kêmasî kiriye divê mesela erdhejê de wê bê muhasebekirin yanî em ê wê bînin mehkema. Wek tiştekî wî barê giran yê ku ketî ser milê wî dê dixwaze sivik bike têxe histê va kesên dîtir yê kesên kar bi dest. Ev mesele dûvdirêj e kek Sedîq em ê derfetê bidin kek Sultan bê ka em Tevê ser Cindirêsê û Efrînê yan niqta Şermek xwe kurtî xelas paşê Efrîn û Cindirêsê em niha li Almanya û li Ewropa ji Kurdistan me karî em tiştê xwe bigihîne Efrîn û Cindirêsê Kel û pera û berga em dikarin piçkê bigihînin. Ew jî bi destê xêrxwaziya Berzanî û em dikarî me dikarî jî li vê dirê em alîkarîkî ji wana re bigihînin. Bi rastî Kurdê Ewropa û Tirkzanê jî yanî gelek desthilanî di vê meselê de û tişta karîn bikin kirin gihandin yanî. Doh pêr wela yekê berlemanî yanî teyît tiştek baş bû yek berlemanî hate Wuppertal, Wuppertal ez jî endam im tê de têdî bi navê Yekîtiya me nivîskara ez tê de me li Wuppertal hat ji ilmî me kir û vîdeo nîşan me kir 22 milyon dolar 22 milyon euro terxandin ji bona Efrîn û Cindêris. Yanî ev bû cihê û hate bi rastî hate komela Wuppertal û li wir em weke gotî wek me me mizgînî bikê inu dewletê da. Vêca ew dibêjin Sûrî re bê yanî nehya Sûrî re di nav re jî ew dizanê jî me gotiye ne wextê tu bide hûn bidine Tirka nagihê me lê wextê hûn bidin me riya xorxaziya Berzanî û îhtîmal heye di wê riyê de bigihê û wê xelkê me baş feyde jê bike bêhtir ji bo Brîtanya û kesê dî bikirin. Gelekî spas kek Sedîq. Ez ê berê xwe bidim kek Sultan ji ber kek Sultan nerehet e tenduristiya wî jî ne gelekî baş e. Dixwazim vê xelekê wilo bi xweşî em derbas kin û bi demek kurt. Kek Sultan ji bilî kek Sedîq tiştek balkêş got got yanî perenin baş hatin terxankirin yani danin danin hev ji diriya revenda Kurd revenda Kurd li Ewropa û wê bigihê herêmên Kurdistana Bakur û Kurdistana Rojava. Ji bilî vê em wek revenda Kurd li ji dervî welat, li Ewropa, ji xêrî dan heva pere em karin çi bikin? Xwepêşandan ne gerek e, hereka diplomasî, tevgera diplomasî û siyasî gerek xwe bilivîne an na? Yanî di wek siyasetmedar ev meselê dîtir yê lojîstîk ne gerek in? Walla diyar êsta zor direng bû kak hevalî min. Em êsta ew erzhejîn rûdawekî sirûştî ye. Bilan ew ke dujminan ya bilan ew hikûmeta Tirkiye, Sûriye, Êran ke arîkarî miletî Kurd nakin em pêştira Deba bo zor mebestî dîke xwepêşandanman kirba. Min zor car bi rastî êsta nîsbet bi Efrîn dagîrkirinî Efrîn. Efrîn dû car dagîr kirawa. Em deba pêştir pêş ewey ew erz hejîne yenî dagîrkirdinî Efrîn lew rûdawe sirûştêş naxweştir e. Yanî miletî me êsta li Efrîn hem li jêr desta dagîrkera Turko ve grûpî ser be Turkiye hem em rûdawî tebîî şatote gor em em ez hejîne ênî hîç jiyanî wan nemawe. Em bi rastî hemû kemkarîman kird lew bareyêwe. Rewendî Kurdî li derewe nîsbet be Efrîn pir kemterxemiyan kir. Yanî deba rastî her lew rojewe ke Turk Efrîn dagîr kird her roj li bajarî Ewropa li zor şûn li cêgay muhîm xwepêşandan kirdiraba protest kiraba ew kare yanî me nedeba teslîmî em muqedere bayn yanî ew çarenûse bayn em deba bi hemû şêweyek Turk ma xispa jêr fişar pêş ewey ke em erz hejîneş bê hetmen karek bikin ke li rêgay dîplomasî û fişarî nêwdewletî Turk karek bikin ke li Efrîn biçte derê. Enî rastî ew e enî êsta miletî me tûşî miqederekî ewende mezin bû ke mirov natwanê esten basî bike. Bi rastî em min ewro pêşim xoş nebû lew bername beşdarî bikem çun eme karî kesanî texesusî taybet bi xwe hebe amar pêwîste zor şit pêwîste lew barewe. Ewey me dezanîn ew e ke miletî me bi her şêwe lê qewmawe. Yanî ne Dujminî wî Kurdistan dagîr kردوە ئێستا ملەتی مە ماڵی وی خرابوە کەسی وی کوژراوە یەعنی ئەمە نابی چاوەڕوانی لە داگیرکەرانی کوردستان بکەین کە خۆ بەدەستی خۆ کوردستان بۆمباران دەکەن زارۆکی کورد دەبەن زیندان شکەنجە دەکەن ئێستا بێن هاریکاری ئێمە بکەین نازانم ینی پرۆتست پرۆتستەی چ بکەین ینی ئەگەر مە پرۆتستە بکەین دەبێ ئەساسەن پرۆتستەی داگیرکردنە کوردستان و ئەفرین و هەمووی کوردستان پرۆتستەی ئەوە بکەین کە ئەوان لە هەریمی کوردستان تا ئێستاش هیچ پرۆژەیەکی ئابووری وان نینە ئەو نەکەر پرۆژەی ئابووری نینە ئاوی مە سەربەتێ ما سامانێ مە هەمووی بۆ خۆ دەبەن دەدزن هەم لە ئێران هەم لە سووریا هەم لە تورکیە یعنی ئەم نیشتمانی مە ئەو پێش ئەو هەرز هەژینە وەک کاک مامۆستا سەدیق باسی کرد ژیانی مە خراپ کردنە یعنی ئاوی کوردستان دەبەن بۆ مناتقی خۆیان ئێستا لە ئێران لە کوردستان ڕا ئاو دەبەن بۆ شاری شارە مترۆپۆلەکانی ئێران یعنی کوردستانی مەش لە ڕۆژهەڵاتی کوردستان لەباری ژینگەوە تووشی کارەساتی مەزن دەبێ ئێستا شەر تووشی کارەساتی مەزن بۆ ئێستا لە زۆر ناوچەی کوردستانی مە ئاو نیە بۆ خواردن یەنی ئەو ئاوی کەمەش هەیە ئەویش دەدزن دەبەن کەوابوو بەراستی ملەتی کورد ئەوەندە گرفتی هەیە ئەوەندە مشکلی وی هەیە یعنی تۆ هەر شت چاو لێ بکەیت نازانم یعنی. Mirov berastî nazane çi bika. Êsta لە ڕاست کام زوڵم کام زۆرداری دوژمن پرۆتستە بکەی. بەڵام دیسانیش حەق وابوو مە فشارمان خستبا سەر تورکیە، سووریە و بە تایبەت لە دنیادا بۆ وڵاتانی ئورووپایی کە ڕاستەوخۆ حەدیەقەل حەول بدەن هاریکاری ئەم بەشەی کوردستان بکەن کە ئێستا بە تایبەت لە ڕۆژئاوای کوردستان دوو جار داگیر کراوە. بەلێ سپاس گەلەک کەک سوڵتان مەبەستا مە ئەو بوو کۆ کاربن پروتستۆ پێشیا نیڤزگەها یەکیتیە نەتەوە نەتەوێن یەکبووی ئانژی یونایتد نەیشن ئەم دۆزێ بکن نو ئەف حکوومەتە تورکیا و حکوومەتە سووریا ئالیکاریا هەن خەلکا دکە ئالیکاریا هەمی ملەتێ خۆ ناکە ئالیکاریا کوردا ناکە مەبەستا نەبوو ئەگەر ئالیکاری دریا وادە ژنەتەوێن یەکبووی بچێت هەرێمێ بەلا بچێ یەکسەر تێکە بە دەستێ کوردا یێ گۆ ئەو باژاری وەک باژارێ جندرێسێت بێ گەلکی خەرابوویە 280 ئاوایی هاتنە هەرفاندن بوونە کاڤل یعنی ئەو گەرەک یەک ژی دەستێ خۆ نەدایوە یعنی هەمی جێ خۆدمانن هەگەم بێژن هەر ئاواییک 15 20 کەس بن هوێدێ مابن ئیرۆ رۆ هەژمارا کوشتیە، هەژمارا شەهیدان زێدی هەزار، 1500 کەس هîn di bin axê de li wir dimanin û kesek mixabin ne destê xwe dideyê û ne alîkar e di vê meselê. Yanî ev gerek me wek Kurd em tevgerek me bikirina li Ewropa da ku alîkarî yekser biçûna wê herêmê. Ne besa me ew. Rast e em hemûyî ew kesa bi taybet ew kor û komela ke feal in, îmkanî wan heye li Bakurê Kurdistan, li Rojavayê Kurdistan bi fakt ئاخفتن بکەن قسە بکەن کە ئەو مەسەلەن تورک چۆن بەرگری چۆن ناهێڵێ یار هاریکاری بچێ بۆ ملەتی مەیە حافز ئەسەد یا حکوومەتێ سووریە هەروە ئەو تورکیە و سووریە و ئێران هەر مقەدەرێک کە لە منتەقە دێتە گۆڕێ ئەو دەخوازن کاپیتالی سیاسی بۆ خۆ چێ بکەن ئەو دەخوازن قازانج و بەرژەوەندی خۆ ئێستا سووریە دەڵێ ئەگەیەوە دەخوازن هاریکاری بکەن دەبی هاریکاری لە ڕێگای حکوومەتی سووریەوە بێ ئێوە پێشتر حکوومەتی سووریە بە قەولی خۆ دەگەڵ حکوومەتی سووریە داد و ستەد بکەن ئاشتی بکەن یا معاملە بکەن ئەم ئەم جار بێڵین هاریکاری بۆ ئەو منتەقە بچێ کە ئەو ڕووداوە ناخۆشەی لێ هاتوتە گۆڕێ یعنی ئەو دەخوازن لەو وەسئێتە خراپەی ملەتی مە کە ئەو مقدرە ناخۆشەی کە بۆی هاتوتە گۆڕێ ئەو خۆ منفعەتی سیاسی و ئابووری بۆ خۆ ببن بەێ بەێ بێگومان. بێگومان گەلێکی سپاس کەک سوڵتان کەک سەدیق پرسا داوی دێ بابەتێ دێژ بەر دەمامە باش دچێ ئیرۆرۆ هەواڵێکی لڤرژی محەممەد جمعان دکتۆر محەممەد جمعان پرسە کریە ئەو پرسا مژی بوو بخوا دەبێ اون چاوە دبینن بریارە ئەنەکەسێ ئەنجومەنا نیشتمانی کوردی یا سووریا خۆجیکردن ئانی خۆجیبن خۆجێ خۆ دبینن لە عەفرینی رۆ بیرۆوان لور ڤەکەن پشتی ڤەکرنا بیرۆوە خێرخوازیە بەرزانی گەلۆ پرسا من ئەوێ یعنی ئەو وی پرس کریێ وێ چەندی هەگەر ئەv بیرۆ هاتن ڤەکرن لەێ هەرێما عەفرینێ چەندی کارە بەردەوام بکە چەندی کارە ئالێ کار بب خەلکێ خوەی کورد تەنێ گەلۆ ئەv چەکدارن عەرەب یێگۆ وەک کێسباز تورکیا هاتنە گرێدان وێ وێ دەرفەتێ بدنوە یعنی بگومانا من یعنی دوو کەسێن چەکدار بە چەکێ خۆ وەرن بێ بیرۆێ بگرن کارم بگرن یعنی ئەو جوو نەکێمی ڕێبەریا خۆسەر بۆ بیرۆێ پارتیان کوردی لە قامش لۆ گرتن ئەو جی کارن بگرن ت چ بینی تشە چاوەت خوینی بێ بابێمانی نا Ev yanî bûroyê me li Qamişlo li Hisiça xelkê me diçin bûroyê me çewtînin lo ne ereb in. Çin bûroyê me çewtînin keysebazîkî dikin wa bîra çewtînin û her car weke gotî heyekê hene kir got car kursiyek plastîk bînin da da her car şûna wê deynin. Bîro me veneştin. Bêje ev vê ha cencewîdê ereb a û miseleh in. Dizanê na çi dikin diçin Ev tarên herifî nahêlin xelkê wê tarê kurdê dî herin alî wa bikin xelkê xwe derxin. Dorpêç dikin tarekî ji bona her her fesîlek ji wan fesîleyê herin ji xwe re derxin da zêr û cil û bergê wa hebin derxin. Yanî tiliyê jinika jê dikin zêra derdixin, bazinê wa derdixin, cilê wa derdixin. Yanî guh bidê hovîtiya heyî yanî nahêlin miro herê wa xelas kê. Çawa em ê bikin? Niha tenê. Ji tirsa hikûmeta Tirkî, ji rêxistinê neqebeyna encûmena rêxistinê neqebeyna eqlîm û neqebeyna xêrxwaziya Berzanî û Tirkî vayê ha ê îro hêvî heye cihekî ji xwe re çêkin, bîrokî çêkin. Lê em wek encûmenê, Kurd wek encûmen qenaeta min de zehmet e bikin. Lê Kurd niha bi rastî niha yanî yanî xêrxwaziya Berzanî bi destê kê dişixulê? Bi destê hevalê encûmenê ne, bi destê hevalê partî ne, bi destê hevalê wa welatperwerê ha ne. Ez navê wan nas dikim. Ez îcar nava re diştexilm. Ez dibînim hev qes filan kes nav ji min re hatiye alîkara wa bikin. Ew diçin digihîn wana. Yanî dîsa jî alavê wana ew in, ev encûmen in. Lê herin bîrowa çêkin û cih bigirin, bi rastî jî wê herin tişta destê wa de heye bibin û Wê astengî hebe ne wa? Jî standin yanî erê. Kek Sedîq ji kerema te re Kek Kasî Yûsif silav û rêz bo wî nivîskarkî hêjayî ew jî pirsekê divê babetê bêje. Divê gelo em dikarin Turkan razî bikin da ku destên qirêj li ser Efrînê rake çimkî em nikarin Tirkiye hilweşînin. Yani bi rastî em nikarin heve şerê Tirkiye em bikin bes em karin jê bixwazin ku va kesên kêsbaz derxin û Kurda têxin şûna wê wê tiştekî wê karibe karibe bike. Benê ev lê ev borî li Kurda borî niha Tirk ketin dijminê Kurda û bûn dijminê me. Yani heger berî çar sala pênc sala Kurda hatiba gotiba xeyo were em herêma Kurdistana Sûrî cizek ji herêma Mûsilê ya berî niha berî Lozanê em ê ji xwe werin ser Lozanê Ka werin tevlî xwe bikin û em jî weke miletiyê we madem Sûrî îhtîlal e û Tirkî jî îhtîlal e na ma îhtîlalekê em bikunin bi îhtîlalekê ew bûrî yanî ev dijminatiya çêbû ya Erdogan ya hikûmeta Tirkî ne mumkin e tu çi bidê wan e ne mumkin e razî bin hedefa wî tenê êşandin û çewsandin û qirkirina Kurda ye niha jî tenê Ereb jî ketine tê de ma niha li Efrînê Kuwêtiya hat bi hezara xanî çêkirin Ji bona yanî mistewtanat çêkirin em çi dibêjin mistewtanat çêkirin ji va ereba re bi mesrûfê bi perê Kuwêtê. Niha Qeter gotiye ez ê bajarê Cindirêsê ji nûka ez ê rakim û ez ê nûka ava bikim ez ê bajarek dî çêkim. Tu guh bidiyê pîlanên wan bi rastî pir xebîs û xerab pêşa wan hene. Deka de ji kerema te re mamoste ji ber tu tevgera kurdî ji te girêdayî îro re wexta welatekî wek Qeter were û xaniyên nû taze ave bike ji bo xelkên Cindirêsê. Ma zaten xelkê Cindirêsê em karin bêjin 70 prosent 75 prosent jê Kurd in. Gerek ew jî doza heqê xwe bikin. Ev xaniyê xera bûnê niyê men in. Ev xaniyê hûn ave bikin gerek em têkevênê. Hûn nikarin bes tenê bidin ereba yanî. Ma ne gerek tevgera siyasî ya Kurdî bê ser vî hawî bilive. Belê. Hevala me li vir we gotin bîni pêşiya xwe Fatma Yusuf silav û rêz bo wê jî hene. Hevala me nivîskar e. Dibe hel bîrayê ku yanî gomana we dema ku dergeha saziya xêrxwaziya Berzanî hat vekirin li Efrînê. Yanî ew nerînek wê siyasî heye pişt vê ana me mesela alîkariyayê alîkariya xelkê bi xwarin û bi xwarinê re. Bêguman siyasî ye, bil esas siyasî ye niha zahirê wê însanî ye û alîkarî ye û piştgêrî ye lê hedef jê siyasî ye. Çawa siyasî ye? Hedef jî jê em wextê didin xelkê xwe, piştgêriya xelkê xwe dikin ev tiştek siyasî ye. Çawa ku tirk didin xelkê xwe nadin me, ereb didine tirka nadine me ev jî meselek siyasî ye bil esas bêguman. Lê karî meselen diplomasiya eqlîm bi diplomasiya we xurt û alîkara wan û tiştên wan karîn yanî heta divê divê çika talî dîtina Nêçîrvan Berzanî tiştin kirin yanî yek jî jê meselen weke gotî wezîra we ya xerciya we bû û diriya wê re silav rê kir ji kurê te manî re û heta di wê de jî behsa van mesela kirin behsa alîkara tiştê hewa kirin yanî bêguman Ew di weznekî giranîkî çêdikin, ew giraniya heyî di vê şîlan û zehmetiya heyî ne Tirk dikarin pêş hev bisekinên û dewlet jî lazim e bêjin erê û qeweta Amerîka dikarin bidine wan. Lê Amerîka nikare wê qewetê, wê alîkariyê bidê PYD yan bidê hikûmeta Sûrî bêjê alîkara yanî kes tune alav nîne alîkara Kurdê me yê wê dirê bikin. Lê bêguman hedefek siyasî ye, zahirê wê alîkarî ye û teawun e, lê hedefek siyasî ye, eynî wext jî ereb û muarada jî ew jî ew jî hedefa xwe ya siyasî diheqiqînin ji bo tiştek nengeyê Kurda, ji bo Kurd perîşan bimînin, ji bona Kurd ê heyî baz in. Lê pirsa te in wela Kurd dikarin berxwe bidin, qenaeta min yanî hamişê berxwedana wan gelek zeîf bûye. Darê wa şikandin, qut kirin, birîn, nanê wa xanî ji xaniyê wa derxistin, bêkes bêkes man yanî tiştekî wan nîne weke gotî li ber xwe bidin yanî. Ile go hinek jê çûn cihê xwe de man, hinek ha pişkî li ber xwe dan man yanî lê go weke bêjî xwe biparêsin ew çûn Şehba hinek vegeran heta wextekî dihatin Şehba rê li wa digirtin yanî. Lê ti qeweta we nîne bikaribin pêşiya va şofîniyên Ereb û Tirk û Cencewî de bisekinî yanî qeweta we zeîf e. Gelekî spas kek Sedîq dema me dimeşe em ê berê xwe bidin kek Sultan. Kek Sultan em ê werin ser Kurdistana Rojhilat îro heta îro ro xwepêşandan berdewam e bi rastî jî we jî qurbaniyek mezin danî çi xelkên Îranê bi gelemperî û çi xelkên me yê Kurdistana Rojhilat bi taybetî. Dikare wilo bi rengekî berfireh rewşa îro ro rewş li Îranê çawa diqede, hûn wek Partî Demokratî Kurdistanê Îran hûn çi karî û xebatê di vê warî dikin? Gelo wê bigihê çi armencê yanî pêşerojê de? Fermo. Der amancê me rûn e, em dixwazîn li Rojhilatê Kurdistan eger bik ew hikûmeta Îslamî me li ser kar la bibeyn yanî ew birûxênîn we li cêgayê wî hikûmeteke demokratîk li ser bingehê hemû prensîba usûla demokratîk we li helûmercê êsta hikûmeteke fire neteweyî yanî hemû gelen ya neteweyî tirê Îran yek sîstemê federalî çê bikeyn. Yanî ew hedefê me esasen êsta ew e. Her çend xebate Rojhelata Kurdistan zor li mêj e. Yanî her lew kat ke rijema Komarê Îslamî hate ser kar, em ew kat xwastî me hebû awtonomî bo Kurdistan ve demokratîk bo Îran. Belam degal rejîmê melayan me netwanîn li ser ew mesel tewafuq bikeyn. Ew hêrişa Kurdistan kirdin, Xumênî cehad da ber dije mileta Kurd. Em xebatêkî xurt kird, xebatî çekdarî, Partî Demokratî Kurdistan, yanî bilem Hizba Demokrata Kurdistan Êran, zêtir li 6000 pêşmergeyê xoy canî wan fidayê niştiman, xak û niştimanê Kurdistan bû. We li xebatî hemîşe li Kurdistan, yanî em 43 sale xebatî miletê Kurd li Rojhelatê Kurdistan herdem berdewam bû. Eger li şonekanî tirî Êran xebatî wan faz bû faz bû, yanî carê katûn xebat kirdin mancêk dû mang dûatir rawestawin çend sal dîsan carêk tir hatûn, belam li Kurdistan ew xebat her berdewam bû و rejîmê Êran Kurdistan be tewawî milîtarîze kirdo, hemû bajêr û gund û şarî wî hêzî çekdarî wan hene, bingehî wan hene, îtlaatî wan hene و لەو خەباتی کە بە خەبات یا بە شۆڕشە ژینا ناوبانگ دەرکردووە، لەویش زۆربەی هەرە زۆری ئەو کەس کە گیانی خۆ فیدا کردن لە کوردستان زیاتر لە 120 کەس شەهید کەوتن، زیاتر لە 6000 کەسی مە لەو هەموو گیراوانە، یعنی ئەگەر تۆ نیسبەتی وی حیساب بکەی کوردستان و بەلوچستان لە ئێران زۆرترین قوربانی و زۆرترین قوربانیان دا لەو خەبات و لەو شۆڕشی ژینادا. لە هەر حاڵدا ئێستا ئەم خەباتی مە لە سێ بەشدا بەردەوامە، یەک لەگەڵ ڕژیمە ئێران کە ئەو ڕژیم بڕوخێنین و لەگەڵ ئۆپۆزیسیۆنی ئێرانیش. بەلێ مخابن وەگۆ دەنگێ کەک سوڵتان بەلێ. ئۆپۆزیسیۆنیش ناچار بکەین ئەگەر حکوومەتی ئێران ڕووخا ئەویش جارێکی تر دژ بە ملەتی کورد ئەرتەش و هێزە خۆ بەکار نەهێنن، بەڵکە ئەم سەعی بکەین لەگەڵ ئەوان بە تەوافقێک بگەین لەسەر ئەساسێک کە هەموو ملەتەکانی ئێران لەو دەسەڵاتی ئێراندا شەریک بن و لە کوردستانیش خۆیان کوردستان بەڕێوە بەرن. بەخۆشیەوە لە کوردستان پارتی یعنی ئەو پارتی سەرەکی لە کوردستان فعالن و خەڵکی کوردستان پشتیوانی لەو پارتی ئەساسی دەکەن و چەند هەم هەر جارێکیش کە ئەم داوای خۆپێشاندان یا مانگرتن بکەین لە کوردستان خەڵک پێشوازی دەکەن. لە ئەساسدا دەبی وا بڵێین خەڵکی کوردستان یعنی ڕۆژهەڵاتی کوردستان ئەو ئامادەن، یعنی ئەم. شتێک نییە لەسەر ئەرکێک نییە لەسەر شانی مە وەک میللەتی کورد کە نەتوانین جێبەجێ بکەین. ئەم ئامادەین، یعنی خەباتی مە گەیشتۆتە جێگایە کە ئەم ئامادەین هەردەم کە حکوومەت ئەوەی کە ئەرکی ئەرک دەکەوێتە سەر شانی مە وەک میللەتی کورد بەجێ بگەینین. بەڵام تا ئێستا بەداخەوە لە بەشەکانی دیکەی ئێران ئەو خەباتە نەگەیشتۆتە ئەو جێگایەی کە میللەتی کورد یا میللەتی بەلوچ هەیانە. لە هەمووی ئێران خەبات بەردەوامە. رژیمی ئێران ڕاستیەکەی پشتیوانی هیچ هیچێک لە نەتەوەکانی ئێرانی نەماوە. رژیم ئێستا وەک رژیمی سوریە یعنی ئەو دەستەڵاتی نظامی هەیە، قودرەتی نظامی هەیە، بەڵام پشتیوانی گەل و خەڵکی نییە، بە زۆری چەک خۆی ڕاگرتووە. ئەوانەی کە چەکدارن و ئەرتەش و سوپای پاسدارانی وان هەیە، دەنا خۆی ملت تەکلیفی خۆی دەگەڵ رژیمی ئێران یەکسەر کردووە و ملەتی ئێران بەگشت بە کورد و فارس و بەلوچ و عەرەب و هەموو نەتەوەکان حکوومەتی کۆماری ئیسلامی ناخوازن و دەخوازن ئەو حکوومەت بڕوا، بەڵام تەبیعیە لە وڵاتێک کە حکوومەتێک تەچیبی هەیە و دیکتاتۆریە و مرۆڤ دەکوژێ و وا بە ئاسانی ناڕوە. بەڵام ڕاستەکەی پشتیوانی نێونەتەوەی ویش کەم بۆتەوە. جاران ئەگەر وڵاتانی ئورووپا دەگەڵ ئەو معاملە دەکردن لەبەر منافعی ئیقتسادی، ئێستا ئەوانیش دەزانن کە ئەو حکوومەتە لە ئێران ئایندەیەکی نییە و ئەو حکوومەتە درەنگ یا زوو دەڕوا. بۆیە رژیم ئێستا بەڕاستی تەریک کەوتۆتەوە. لەلایەکی دیکە خۆشی دەرگیری شەڕی ئۆکراین و رووسیە کردووە، کەوابوو لە سەحنەی سیاسی دنیادا تەریک کەوتووە، بە تەنیا ماوە. لە نێوخۆ خۆی ناتوانێت هیچ گرفتێکی ئەم وڵاتە چارەسەر بکە، نە گرفتی ئابووری، نە کۆمەڵایەتی، نە سیاسی. ئێران ئێستا تەنیا بەهێزی چەک لەسەر دەسەڵات ماوە، ئەویش دەسەڵات تەنیا بۆ حکوومەت، این دەسەڵات نییە لە بوعدی خوارەدا دەگەڵ خەڵک و هیچ ئیمکانیشی نەهێشتووە کە ڕفۆرمێک بکرێ، ئاڵوگۆڕ لە ئێراندا بکرێ. یعنی تەنیا یەک ڕێگا ماوە، ملت لە ڕێگای شۆڕشەوە ئەو حکوومەتە بڕوخێنین و ئەو حکوومەتەش ئەوەندەی توانای هەیە خەڵک سەرکوت بکا و بکوژێ. یعنی ئەمە وەزعیەت. سوڵتان شکەرماتەرە یعنی ئەنا ببێ تەڤگەرا وە یا سیاسی و خۆپێشاندان دژی رێجیما ئیرانی هونێ کاربن بروخینن ڤێ رێجیما دیکتاتۆر یاگۆ ئەڤە تەمەنێ وێ سەدی 50 سالیە یعنی لەسەر حکم لەسەر دەسەڵاتداریێ یعنی هونێ کاربن یعنی گومانا وەدێ شەرێ چەکداری وێ چێ ببێت ناوبەرا ئەم بێژن خەلکێ چ پارتی دیموکراتی کوردستان چ کورد چ بلوش لە هەمبەری رێجیمێ شەرێ چەکداری تشتێکی چێ ببێت پێشە ڕۆژێ دە. بەڵێ ئەو دیارە 43 ساڵە و حکوومەت لەسەر حکومە ئەس وەک کوتم بەڕاستی ئەم ئێستا لەم شەرایتەدا بە پێویست نازانین شەری چەکداری بکەین. ئەم شەڕی چەکداری سەردەمێکی زۆر کرد، بەڵام ئێستا لەو حاڵی حازردا ئەمە پێویست ناکا، یا بە پێویستی نازانین شەری چەکداری بکەین، چون ئەوە کوتم ئێمە لە کوردستان ئامادەین، بەڵام حکوومەتی ناوەندی ناوەند یعنی حکوومەتی ناوەندی لە کوردستان را ناتوانانی تۆ بڕوخێنی، یعنی ئەگەر تۆ کوردستانیش ئازاد بکەی و حکوومەت ناڕوخێ، بۆیە ئەو حکوومەت لە هەموو ئێران دەڕوخێ. ئەوە گەلانی دیکەی ئێرانن، بە تایبەت ناوەندی ئێران، مترۆپۆلی مەزن وەک ئیسفەهان، وەک تاران و ئەو شاری در، دەبی ئەو بێنە ساحەی مەیدان، ئەگەر ئەو زەمینە دروست بێ، ئەو کە مە لە سووریە شاهید بووین لە سەردەمی شۆڕشی سووریە کە مللەت بە عام هاتنە سەر کار، ئەگەر سیاسەتی دەخالەتی دنیا نەبا، واقعیەت حکوومەتی حکوومەتی بەحس لە سووریە ڕووخا بوو. بەڵام لە ئێران شرایط هەروایە، ئەم لە کوردستان ئامادەگی مە هەیە، یعنی ئەم پێویست ناکا کارێک بکەین ئێستا، نەمە مەبەستمەوە فعال نەبین، تێکۆشان نەبین، بەڵام کوردستان ئامادەگی خۆی تێدایە، ئەم هەر کاتیش بخوازین دەتوانین لە هێزی خۆمان کەڵک وەربگرین. بەڵام ئێستا مادام گەلی ما ئامادەیە لەسەر شەقامە خۆپێشاندان دەکا، هەستی نەتەوەیی وی زۆر بەرزە، بۆ هەر ڕووداوێک کە دێتە گۆڕێ لە سومبولی نەتەوەیی ئاڵای کوردستان، سرودی ئەی رەقیب، لە شوعاری کوردانە و نیشتمانی، لە باری زمانەوە، لە باری کولتووریەوە، لە باری ژینگەدا مللەتی مە زۆر فەعال و ئەکتیڤە، یانی ئەم لەو خەباتدا دەستی باڵای مە هەیە، یانی دەبی چاوەڕێ بکەین یا بزانین. لە بەشەکانی دیکەی ئێران ئەو خەبات بە کوێ دەگا. لە کوردستان ئامادەگی هەیە. بەلێ بەس بە ڤی رەنگی وێ قوربانی گەلەک بێ ژ ئالی خەلکێ ڤ. کەک سوڵتان پرسەک تایبەت ئەو تەقینێن ڤێ داویێ چێ بوو درۆنا بکارانی بوون لە دژی جیهێن ئیرانێ و رێژیما ئیرانێ گۆتبوو ئەڤ درۆنە یانی ئەڤ بالەفرێن بێ بالەفرگە ژ کوردا جەم ئالیێ کورداڤ دەرکەتنە ئەو چەندی ئەڤ گۆتن ڕاستە ئان نەڕاستە؟ وەڵا دوژمن ئەمە تێگەها من چ گۆت نە؟ ئەرێ دوژمنی مە گە بەردێک لە ئاسمان بەر بێتەوە دەڵێن ئەو کورد لە سەری مەیدە ئەنێ چون کورد هێزی وی لە بەرابەر ئەواندا وا بەهێز نینە دەنا کورد شتی وا ناکە و کوردیش نەکردنە ئەم پارتی کوردستانی ئەو ڕەت کردنە ئەو بۆ خۆ دەزانن ئەو چی ئەو کار دەکا بەڵام هەردەم کە بخوازێ یانی ئەگەر لە جێگایەک ئیسرائیل زربەیەک لە ئێران بدا ئەو موشەک داوێن بۆ هەریمی کوردستان ئەو ئەمریکا قاسم سلێمانی دەکوژێ ئەو موشەک لە هەولێر دەدا لە بەغدا کێشەی سیاسی هەیە ئەو موشەک لە هەولێر دەدا لە ئێران خۆپێشاندان هەیە خەڵک لەسەر شەقامن خەڵک باسی وەزعی خراپی خۆی ئابووری دەکەن باسی ئازادی دەکەن باسی ئەوە دەکەن کە حکوومەت ناوی دەست لە ژیانی وان وەربدا ئەو موشەک لە بارەگاکانی حزبی دموکراتی کوردستان و پارتین کوردستانی دەدا ینی ئەو عادەتی وان هەروایە ئەو داگیرکەران کوردستان هەردەم دەخوازن هەر ویستێکی ملەتی کورد بە شەڕ بە کوشتن بە هێرش وڵام بدەنەوە ئێستا وای لێهاتووە ئەگەر لە ئەفریقاش ئیتفاقێک ڕووبدا دەڵێن ئەو دەستی کوردی تێدایە و بۆی بێن زەربە لە کورد بدەن یعنی ئەو دەخوازن هەمیشە کورد دەشەڕدا بێ و کورد سەرکوت بکەن و هەر بەهانێک بدۆزنەوە بۆی بۆ کوردکوشتن و بۆ هێرشکردنە سەر کورد دەنا کورد کەی توانیوە درۆن دروستکە و کەی توانیوە درۆن بنێرێتەوێ و ئەگەر بشتوانێ نایکە بەڵام لە هەر حاڵدا ینی دەبێ وا تێبگەین کە دوژمنانی ئێمە بۆ خۆشیان ئێستا زۆر باش دەزانن خەڵک هەموو دەزانن کە ڕاستیەکەی ئەو ئەگەر دەگەڵ ئەمریکا دەگەڵ ئیسرائیل گرفتێکی هەبوو هێرش دەکاتە سەر هەریمی کوردستان دەڵێ ئەم لە ئیسرائیلماندا لە هەریمی کوردستان یعنی ئەو حکوومەتە فەرهەنگ و کولتوری وان هەموو درۆ و هۆقەبازی و یعنی بەڕاستی ئینسان ئینسانی سیاسی نابی وشەی ناحەز بەکار بێنێ بەڵام هەرچی شتا بێ ئەخلاقیە لەواندا هەیە. بەلێ سپاس گەلەک مامۆستا سوڵتان. مامۆستا سەدیق هون وەک تەڤگەرا سیاسی کوردی لە رۆژاڤای کوردستانێ بێ گومان هایێ وە ژ ڤێ تەڤگەرا یا گۆل ئەیرانێ گەلەمپەری چێ دبێ و بتایبەتی لە کوردستانا رۆژهلات. هون وەک سیاسەتمەدار وەک تەڤگەرا کوردی سیاسی هایێ وە ژ ڤێ هەیێ تێکلیێ وە هەنن مەسەلەن bi partiyên Partî Demokratî Kurdistanê Îran alîkarîk çê dibe çê nabe yanî bi gelemperî têk çawa karibe vê meselê ji me şirove bike? Bêguman ji xwe ji berê ve kêmasiyek heye di partiyê me yê Kurdistana Sûrî de. Têkiliyê me kê qels bûn bi Partiya Kurdistana Rojhilat. Ê ji ber ku Partiya Kurdistana Rojhilat wilo çîkek wa hebû, dîsîplînek wa hebû hinkî azad bin, serbixwe bin. Ne bi me re têkilî zêde dikirin, ne jî bi Kurdistana Iraqê dikirin. Çîkek wa dîsîplîn yanî aqlek wa hebû di vê meseleyê de ji xwe re dîdîtin ne tavê kesî bin. Lê ez ê vegerim taban mamosta Sultan tiştin baş gotin. Lê ser vê em em hevdû dibînin û ez kek Sultan jî carinan dibînin karên wa yên tevayî em hev re dikin jî yanî li vê dirê li Ewropa û li Kurdistan jî te dît hevdû dibînin ku ya bêhtir jî Demokratê Iraq îro roj têkiliyek wa baş û durist bi hev re hene Ser esasê êno Dîmokratê Iraq ihrac nebê hemberî Îranê ê ku têkiliya wa bi Îranê here wek îqlîm, dibêjin em ê em ne li Îranê ne, em ne li Kurdistan in, em derketî ne, em ser çiyayê xwe ne. Alîkî de jî hêcetê naxin destê Kurdê destê hikûmeta Îranî ji bona li Kurdistan bixin weke eksê tişta Qendîl çêdibê. Ev rastî aqilmendiyekî baş e. A dîtir ez dibêjim niha Vê dema ha tiştek heye vê eqlîmî ye ev zilzala ha. Û mîdya bi rastî neheqiyekî ev zilzale ser sekin ev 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 şeşeyî heta niha vê mîdya mîdya cîhanî kariye tarî bike li ser xebat û xizmetê îro Kurdistana Îranê çêdibe. Yek ya dîtir jî ez bêjim siyaseta Amerîkî bi rastî jî heta niha siyasetek ne dirust e û ne rast e hemberî hikûmeta Îranî. Yanî heta niha eger gotinekî tenê Amerîka bêjî ev nîzama lazim e bikeve bê rûxandin wê gelek hêz wê hereka Kurdî Îranî wê hêz bibê. Lê heta niha dibînin em ê silûkê wa biguherin û em ê niha negihaya ma bidin erdê û ev tiştê ha. Û yek dîtir jî niha alî mewqifê Îsraîlî çêtir e ji mewqifê Amerîkî hemberî Kurdistana hemberî Îranê û hikûmeta Îranê. Ez dibêjim hikûmeta ew demokratî û Biden û berî wê Obama wana ti xetek tune bû Îranê rakin. Îran çima? Îran ji wa re yek ji kesê ew kesê alîkarin wa re çêkirina fewda el fewda el xelaqa. Fewda el xelaqa eger em bêjin. Mebesta te di bin maseyê de digihên hev. Digihin hevdu û vê vê belaweliya dinyayê çêdikin, bi destê hev jî dikin haya ji hevdu e. Biryar qenaeta min de ti biryar tune nîzama Îranî niha bidine erdê. Ya dîtir jî ya bêhtir zehmet îro roj Azerî û Ereb û Firs û wane ew jî xwe ji pişta Kurda didine alîkî. Yanî ew jî îro roj xwe ji pişta Kurda didine alîkî, Kurd tenê di meydanê de dimînin. Lê tiştek stratejî rast heye Demokratî Kurdistanê Îran dike ew tişta ku şerê xwe nake şerê çekdarî. Wextê hat û bû şerê çekdarî wê eynî ev sînaryo li Sûrî çêbûyî wextê muarada rabûyî diddê rêxistina nîzama Sûrî û şerê xwe muzaharatê xwe kirin çekdarî û çekdariyê de mecbûr bûn bi xwe bavêjin hembêza Îranê hembêza Tirkî û xwe bavêjin bibine xwedî perexwar û bibine pataxwar û şoreş hemû têk de çû. Ev îro roj heta ku ne eskerî ye û mecbûr nabin ev hevalê he karek eskerî bikin, mecbûr nabin tenê diplomasiyê bikin, diplomasiyê ji wa tê dikarin bikin û xasatan piştî xwekirine yek û qeweta xwekirine yek di va yekbûna sê çar partiyên xwe de yanî. Ji ber vê yekê ez dibêjim siyasetek pir bilind û aqilmend û azad vê siyaseta xwe dimeşînin. Karîne em hemû jî zanîn jin jiyan azadî karîne vê bikine vê sloganê bikine sloganek cîhanî. Em hêvîne ev tiştê çêdibe îro Rohilata Navîn de zû meselê wê xelas bibe, çareser bibe, milet û xelk vegerin dîsa şoreşa Kurdistana Îranê, şoreşa miletê me piştgêr bikin. Belê, gelekî spas kak Sedîq. Em ê herin cem hevalê xwe Sultan, mamosta Sultan. Wek em dizanin îro 21 meha Şibatê wek îro sala 1999 de UNESCO biryarek da ku bibe ev roj bibe roja zimanê dayikê ya navnetewî. Em wek miletekî Kurd em hejmara me zêdî 50 milyon kes e. Gelo hîn zimanê me wek zimanekî kêmnetew e an na zimanek dibe bibe pêşerojê bibe zimanekî fermî nav cîhanî kare cihê xwe biçespîne di tore û çanda cîhanî de. Ka helwesta te derbarê vê meselê çi ye? Wala zim ez gere zimanê Kurdî zimanêkî milletêkê ye. Yanî ew بناسن نەناسن زمانی میللەتێکیە و زمانێکە کە زیاتر لە 50 میلیۆن ئاخەفتن پێ دەکا یعنی ئەو زمان لەباری بنگەی زمانوانیش لە زۆر زمانی دنیا زیندووترە و زاراوەی زۆرە ئەدەبیاتی وی بەهێزە ئاخەفتنی وی بەهێزە نیمە لە کوردیدا بۆ هەر شتێک ناوی خۆ هەیە وشەی خۆ هەیە ینی زمانی کوردی زمانی کەمینەیەک نییە ینی زمانی ملەتێکی مەزنە و ئەو ملەتە لە کوردستان لە هەموو پارچەی کوردستان ئاخەفتنی پێ دەکات ئەمە ئەو بەڵام گرنگی ئەوەیە کە ئەمەی کە دەڵێن ڕۆژی جیهانی زمان یا زمانی کوردی ئەم خۆ دەبێ ئەوە بزانین زمانی مە لە هەموو بەشەکانی کوردستان لە ڕۆژهەڵات هەتا باشوور ڕۆژ باکوور و ڕۆژئاوا ئەو هەمیشە لە ژێر تەسی لە ژێر خەتەردایە ینی خەتەری وی پڕ لەسەر هەیە لە تورکیە کە بەشی زۆر زمانی کوردی ئاسیمیلە بۆ لە ئێران زمانی کوردی لە زمانی پەروەردە و ئاخەفتن نییە لە زۆر زمانیشدا ئەو زمان قەدەغە کراوە لە زمانی. حکوومەتی سەلتەنەت یا بڵێن شای ئێران یا محەممەد ڕەزا شای پەهلەوی و پێشەویش لە ئێران زمانی ڕەسمی زمانی فارسی بووە هەموو زارۆکی کورد مەجبورن لە کە دەچنە مەکتەب زمانی فارسی بخێنن و ئەوان بە شێوەی جۆراوجۆر زمانی کوردیان ئاسیمیلە کردووە. بەڕاستی ئێستا ئەم لە ڕۆژهەڵاتی کوردستانیش گرفتی زۆر مەزنمان هەیە ملەتی مە بە کوردی ئاخفتن دەکەن بەڵام ئاخفتنی وان زۆرتر فارسیە عەرەبیە کوردی لە زمانی مە هەتاکو مەودای پێنادرێ ئیمکانی کتێب چاپکردن لە زمانی شای ئێراندا ئەو ئەسەن ممکن نەبوو زۆر کەم بوو ئەم زۆرتر هەواڵانی مە ئەو کەسی کە فێری زمانی کوردی دەبوو یا نووسینی کوردی دەبوو زیاتر لە باشووری کوردستان ڕابوو ینی ئەو دەنا لە ئێران ئیجازەی وی نەبوو ئێستاش زمانی کوردی لەوێ بەس لە ماڵ ئاخفتنی پێ دەکەن بەڵام زمانی مەکتەب و پەروەردە نینە و هەر ئەوەشە تۆ ئێمە خۆمان لە ئاڵمان دەژین مناڵانی ئمە چون لێرە دەچنە مەکتەبی ئاڵمان و دەگەڵ ئاڵمانیان سەر و کاری وانەیە و ڕۆژ تا ڕۆژ ڕۆژی ژیانی ڕۆژانەی وان بە ئاڵمانەیە تەحسیری وان زۆر دەکاتە سەر زمانی وان ئەنی زمانی ملەتی مە بەڕاستی لە خەتەردایە بەداخەوە لە باشووری کوردستانیش زۆر جۆنادەن بەوەی یعنی لەوێش هەندێک تهدیدی کەلیماتی ینی غەیری کوردی دێتە نێو زاراوەی کوردی یا لە ڕۆژاوای کوردستان بەشێکی زۆری هەواڵانی مە ئێستا شەر بە عەربی دەنووسن من زۆر هەواڵی من هەنە لە ڕۆژاوای کوردستان هەمیشە بە عەربی باشتر دەتوانن بنووسن نا ئێستاش زمانی کوردی باش نازانن لە باکووریش کە هەمووان وەزعەکە دەزانین یعنی زمانی مە لە ڕۆژهەڵاتی کوردستان لە ئێران ینی چوارمین زمانە ینی بە پێی ئەگەر ڕادەی خەڵک حیساب بکەی ئیمە 18 تا 20 دەرسەدی خەڵکی ئێران ئەگە بڵێن هەر لەو چوارچێوەی ئێراندا بە زمانی کوردی ئاخفتن دەکەن ینی زمانی کوردی دوای زمانی فارسی و ئازەری ینی زمانی سێومە ینی زمانێکی مەزنە لە ڕۆژهەڵاتی لە ئێراندا و لە کوردستانیشدا بەڵام چون ئیمکان و دەرفەتی وی نیە چون ئەم دەسەڵاتی کوردیمان نیە بۆیە زمانی مە هەمیشە لە خەتەردایە زمانی مە هەمیشە زۆرتر دەگەڵ ئەو زمانی بێگانە تێکەڵ دەبێ و ئەوە گرفتێکی مەزنە بۆ ئەو زمانە بەهێزەی کورد زمانی کورد وەک ئەدەبیات وەک زمان زمانێکی زۆر بەهێزە بەڵام لە چوار لاوە هەر ڕۆژ ئەو تهدید دەکرێ و ئەو لە ژێر فشاردایە. کاک سوڵتان بەری دەمەکێ ئەو سەرۆکێ کۆمارا ئیرانێ هات کوردستانێ هەرێما کوردستانێ و تشتێکی باش گوت گۆ بەحسا کوردستانێ کرد و دەرفەتا زمان بدوا و بەری سێ رۆژا ژی ئەو خوشکامە زارا محەممەدی هات بەردان بۆ سەربەستکردن ji زیندانê derket Gelo hikûmeta Îranê hizir dike ku pêşerojê zimanê Kurdî bike zimanekî fermî û Kurd pê bixwînin di dibistana de û zangoya de? خۆی لە ئەساسدا دوای شۆڕشی ئێران لە 79 لە یاسای بنەڕەتی ئێراندا لە بەندی 15 تێدایە کە زمانی ڕەسمی ئەرێ زمانی ڕەسمی یا زمانی فانیک فارسیە بەڵام ئەخوام ئەوان دەڵێن ئەخوام بە ملەتەکان دەتوانن زمانی خۆیان لە منتەقەی خۆیان بە قەول بخێنن یا ئەخفتنی پێ بکەن بەڵام ئەو حکوومەتە حکوومەتی دیکتاتۆر و ئیستبدادی حتا قانونی خۆشیان پیادە ناکەن یعنی ئەو قانونێک کە هەیانە ئەویش ئیجرا ناکەن نسبەت بە کورد ئەرێ بۆیە ئەو شێوە قسەکردنە دەنا ئەگەر ئەوە ڕاست بێ ئەی چما زارە محەممەدی دەکەنە زیندان لەبەرەوەی کە دەرسی کوردی بە بە قەولی خۆی بە کەسێکی وەک خێرخواز زمانی کوردی پەرە پێدەدا زمانی کوردی فێری زارۆکی کورد دەکات چما دەگرن پێ ساڵ حکمی زیندانی وی دەدەن یا زۆر کەسی دیکە نا ئێرانی فەرهەنگێکی وان هەیە ئەو لە درۆکردن لە درۆکردن قەولدان و ینی ئیجرا نەکردن زۆر ئازانە یعنی ئەو هونەری وان دەوەدایە این دەتوانن درۆ بکەن لە ڕووی خەڵک هەمی هەر ڕۆژ و کاریش نەکەن. Ne rastêkey wa nîye. Ewe ewe 43 sale ê başe 43 sale ewan qanûnî esasî xۆیان یا بڵێن یاسای بنەڕەتی خۆیان پیادە نەکردووە ئیجازە نەداون تا ئێستا زارۆکی کورد لە مەکتەب بە زمانی کوردی بخێنن ئەنی چۆنە ئێستا دێ لە کوردستان ئەم قسانە دەکە ئەم زیاتر تەبلیغاتە دەبینین ئەم حکوومەتانە گەر پێویستیان بە ڕەئی بوو یا وەزعی سیاسی وان خراپ بوو مەسەلەن ئێمە ئەردوغانیشمان دیوە جاری وا ئاڵای کوردستانیشی بەدەستەوە گرتووە یعنی بەڵام دوایش دەبینین کە چەند ئەرێ چەند زیدی کوردە چۆن یا سەدام حوسێنیش بە جلا کوردی مەسەلەن ئەنی ئەمانە ئەم دیکتاتۆرانە ئەم حکوومەتانە ئەگەر فشارێکی نێونەتەوەیی هەبوو ئەگەر وەزعی سیاسی وان خراپ بوو ئەگەر مەبەستێکی سیاسی وان هەبوو دێن ئاخفتنێکی وا دەکەن هندێک قسە دەکەن هندێک ئاخفتن دەکەن بۆ ئەوەی کە بە قەولی خوان کور فریو بدەن فێڵ لە کور بکەن ئەنی لە حکوومەتی پێش ئەوی کەسێکیان دیاری کردبوو بۆ بە قەولی خوان وەک نۆنەری نەتەوەکانی ئێران کە خۆی هەر نە کورد بوو نە بەلووچ بوو نە عەڕەب بوو خۆی فارس بوو یعنی تۆ ئەگە ویستت کارێک نەکەی هەمیشە بەو شێوە وڵامی ویست و داخوازی کورد دەدەنەوە هەرچەند ویست و داخوازی کورد بەس مەسەلەی ئازادی زمان نییە مەسەلەی خاکە مەسەلەی نیشتمانە مەسەلەی ئازادی نەتەوەیەکە بەڵام ئەگەر ئەوەشیان کردبا خۆ تەبیعیە بە قازانج بوو بەڵام بەداخەوە بەس قسەیە و شتی وە تا ئێستا نانێشتوە بەکردەوە جێبەجێ بێت. بەلێ gelekî spas kak Sultan. Kak Sedîq em ê li rewşa zimanê Kurdî li Rojavayê Kurdistan tu wek nîviskarekî tu çawa vê rewşê dinirxîne? Gelo zimanê me jî wek Kurdistana Rojhilat di xeterê de ye eger em zimanê xwe bi kar neynin an na projeyek heye di nav xelkê me yê nîviskara û zimanê xwe xwedî derdikevin? Kerem bike. Pirsa te xweş e. Bi gumana me yanî dera herî tirs ser tune bû li zimanê me Rojava bû yanî Kurdistana Sûrî bû. Kurdistana Sûrî tu yek ji wan kese berî 20 sala te kovarê Kurdî derdixistin û te veşartî nehênî û nîvnehênî we belav dikir te jî û gelek xorta zimanekî bilind û nivîsandî û çapkirî xelkê dixwendin. Lê di eynî wext de li Kurdistana Tirkî di wana tiştek wiha karek wiha nebû. Yanî niha dibêjim zehmetiya me ya xetera mezin ser zimanê me li Kurdistana Tirkiyê ew cihê bêhtir Kurd lê hene, cihê bêhtir Kurd pêş nakin wî zimanê. Yanî zimanê resmî niha li cem partiya herî mezin pkk zimanê resmî Tirkî ye lo. Ev Kurdê me belkî te dîtiye li Ewropa. Kurdê me yê Kurdistana Tirkî tên li vê Elmanyayê û azadî ye û medrese jî hene, medresê zimanê Kurdî jî hene, wê li malê xwe de Tirkî biştexilin. Yanî ev ev em bêjin dûniyet û ev xwe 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 piçûçikirina hemberî zimanê Tirkî ev tiştekî pir xerab û lawaz e li Kurdistana Tirkî mixabin. Di vê demê û ya dîtir ya alîkar jî kiriye xeta siyasî alîkar vê kiriye yanî. Xeta siyasî çawa? Ev kesên ku vê xeta siyasî tajin Kurdistana Tirkî de ew çepê Tirkan e. Nava de Tirk jî hene û Kurd jî hene û xeyrî Kurda jî hene. Ji wan re ne girîng e Kurdistanê fikirin û ne jî dibêjin em Kurdistanê difikirin û ne jî dibêjin em zimanê Kurdî difikirin yanî. Ev vê yekê ha tesîr kir mesela zimanê Kurdî pêş nexist. Yanî niha cihê seyrê ye niha wextê yek weke Selah Demirtaş di hepsê de dibêjê bêjê ev niha taban hikûmeta Tirkî du saet izin dane hûn Kurdî bixwînin. Selahdîn Demirtaş dibêje wela ev ne ne gavek emelî ye ne gavek pratîkî ye û di hepsa xwe de dibêjê û yanî PKK ne gelek muhtem e zimanê Kurdî. Eva ha yanî extê herekek wextê hikûmet te çewsînê û zimanê te ji devê te derdixê û hereka te jî alîkara te nakê te bi hêz nakê tê bîra te li Sûrî jî yê me em em zaroyê em terbiyeta jigerxwîn in. Cegerxwînê ku zimanê Kurdî û edeba Kurdî û Melayê Cizerî û me hemû dixwendin. Em me li me li unîversîta xwe dixwendin, me li medresê xwe dixwendin, me li mala xwe dixwendin, me civatê xwe Kurdî dikir, me Kurdiya xwe pêş dixist, me dinivîsî. Ew dera herî bêhtir di bin zilmê û zorê de hatî parastin qenaeta min de li Kurdistana Sûriye. Ez nabêjim niha vê dema ha ez sala notî û 91ê çûme Kurdistana Iraqê, li wir xelk hemû kurdî diştexilîn. Unîversîteyê wa, zimanê we heta ji hingê heya niha nifşek sax ji xelkê bi kurdî dixwînin, dinivîsînin, ji zimanek dî başqe nizanin. Yanî belkî ê diçin medreseyê lê zimanek dî başqe nizanin ji xeyrî zimanê kurdî. Zimanê kurdî di unîversîteya de dixwînin, li qutabxana dixwînin, li her derî dixwînin. Ev bi rastî jî tiştek pir mezin e. Lê hê tiştek ji wa tê xwestin. Zimanê kurdî ev sorî û lorî û badînî û nizanim çi yanî niha xwişka Goher Memo ser pirsekî de wiha kir yanî em zimanê xwe çawa bikarin bikine yek. Ev zimanê xwe yanî estûbarê dewleteke, iqlîmeke serbixwe ye weke Demokratî Kurdistanê Iraq ji wa tê xwestin di va akademiya de zimanê kurdî zimanekî orte çêkin. Zimanekî ku bikaribin va firoqatê ha û diyalektê ha û ji bikaribin ji rakin kêm bikin yanî. Ew iqtîdara we îmkaniya we ha ji wa tê xwestin rastî vê meselê bike. Eger mala we ava îro kurdî hemû diştexilîn lê wê bêhtir ji wa tê xwestin zimanê kurdî weke bikin dîsîplînekî û zimanek orte bikin we xasan mesela tîpê soranî û tîpê latînê niha. Yanî Şêrgo Bêkes carekî min dî Şêrgo pez min got kek Şêrgo hûna hûn çima tîpê latînî nadên? Ê Şêrgo xwe aciz kir. Yaxî min got me çima ti ti ziman ziman e em em bêhtir vî zimanê latînî bêhtir dibînin tebîr dike. Yanî hî ezîtiya va tîpa jî di nav me de heye, hî ezîtiya soranî û badînî heye. Lê weke kek Siltan gotî bi rastî zimanê me de her tişt heye tu dikarî bidê. Eger tu tixtoriyê de bê, eger tu azayiyê bê, heger tu tebîetê de bê, heger tu eskerî her tiştî de zimanê me de zengîn e. Lê tenê tê xwestin em vî zimanî bikin yek. Ma yeteala Kurdistana Tirkî îro roj di saet Rojava, Rojava. Ya Belê Rojava, belê. Rojava yanî na ji xerî Rojava ez ê bêjim ya ya Kurd ya Bakur. Bakur sefê 6 û 7 û 8 niha hikûmetê derfet daye wana. 7 6 û 7 derfet da. Lê lê dîsa jî çimkî Mamoste nînin, dîsa dibêje wela va em didin we lê mamostê we tinin, kesê we nînin, hûn divê xwe pêş bixin. Vê ha vê vê karê ha hinekî ev barê ha partiyên wê dirê sê çar partî pak û demokrat û KDP wa ev bar hilgirtine xwe pêş dixin vê meselê de dixwazin feyde ji vê mesela ha bikin û dixwazin jî em dixwazin feyde qerara qerara hikûmeta wê îstîfade ji qerartê bikin. Ê me li Almanya em karekî jî dikin. Me BNK jî ji te re got berî em derbas bin. Yanî niha dorî sed şagirtî hene, qutabî hene. Korsek zimanê kurdî em didine wana, nîzamî em didine wan, ziman dane, xelas kirine ew kors. Em ê siba wana xelat bikin, her yekê kitêbek û tiştek şîrinayî em ê bidin wan ji bo ew şa bibin û ehlê wa jî şa bibin û em ê mîdya jî bînin bila hazir bibin. Em dixwazin vê Almanya ê me wek Yekîtiya Nivîskara em rolekî bikin zimanê kurdî bi cî bînin û îro roj meydan e ji me re. Tu çi bikê di zimanê kurdî de binivîsînê, bixwînê, çap bikê îro roj divê em bikin. Ez vê jî ji bi rastî jî dîsa dîsa kurdê me yê Sûrî ew bêhtir xwe dibînin xwediyê vê. Lê eyn û her wiha tê xwestin ji Kurdistana Tirkî Kurdê me yê Kurdistana Tirkî û yê Îranê ew jî vê mesela ha bikin yanî. Belê. Her bijî mamoste Sedîq. Pirsa me ya dawî mayê û dema me jî gelek nema. Kek Sultan jî nerehet e. Kek Sultan pirsa dawî derbarî peymana Lozanê wek em dizanin di meha hefta de dibe sed salê wê sed sal derbas dibe li ser peymana Lozanê wek min di pêşgotinê jî got dema peymana Lozanê çêbû ji bo Tirkî Tirkiyek mezin dewletek Tirkiyek mezin û bi tund li ser hesabê miletê Kurd li ser hesabê Kurdistanê li ser hesabê netewên dî hawîrdorê jî çi Yunanistanê bû çi jî em bêjin Ermînya bû. Piştî sed salî em wek Kurd em karin çi bikin? Em çi dozê bikin li dewletên navnetewî, li United Nation? Nû bes e sed sal xaka me hatiye dagîrkirin ji alî Tirkiya ve, divê Kurdistanek serbixwe çêbibe an na? Wek tevgera siyasî Kurdî ya Kurdistanî gerek em çi bikin piştî sed salî ji vê peymana Lozanê? ڕاستەکەی ئەوە ینی مرۆڤ ئەگەر هندێک دەرفەتی وی لەدەستدا دواتر زۆر بە زەحمەت دەتوانێت ئەو دەرفەت جارێکی دیکە وەدەست بێنێ ینی وات فکر بکەی مرۆڤێک کە نەچێت مەکتەبی سەتایی نەخێنێ زۆر زەحمەتە بچێت لە جامعە بخێنێ ئێمە لە سەردەمی خۆی دوای پەیمانی سێڤێر نەمانتوانی خەباتی خۆ وا خور بکەین کە ئەو قەول و ئەو ئەهدنامەی کە لە سێڤێر هات بۆ سەر چێ ئەم جێبەجێ بکەین و تورک ناچار بکەین دنیای ئەو کات بە تایبەت فەرانسە و ئینگلستان ناچار بکەین کە ئەو عەمەلی بکەن و ئەم کورد لانی کەم لە بەشێک لەوەی کە پێشتر لە دەستی ئیمپراتۆری عوسمانیدا بوو بتوانین کیانێکی کوردی بۆ خۆمان چێ بکەین. ئەوە بوو کە تورک دوای ئینقلابی تورکیە ی جەوانانی تورک ئەتاتورکوان کە توانیان جێی خۆیان بکەن و خۆ قایم بکەن و سیاسەتی دونیاش گۆڕا بلەخەرە موعامەلە لەسەر کورد کردن و لە پەیمانی لۆزان جارێکی تر ئەو دەرفەت و ئیمکان دان بە تورکیە کە لەسەر ئاخ لەسەر خاکی کوردستان لەسەر ژیانی مە ئەو حکوومەتێک خۆ دروست بکەنەوە حکوومەتی تورکیە کە هەر لەو کاتیش ناوی تورک و کە وڵاتێکە ئی تورکە و بلەخەرە ئەو حکوومەتیان چێکرد ئەوان لە پەیمانی لۆزان نەکەر ئەوە کە توانیان بەشێک لە کوردستان بخەن بە تەواوی ژێر دەستی خۆیان، ئەوان سەربەخۆیی هەم سیاسی هەم ئیقتسادی هەم بڕیاردان کەوتە دەستی خۆیان و کورد لێرە غایب بوو. ئەم وڵاتانەی دیکەش ئەوانی کە لەوێ بەشدار بوون بە تایبەت ئینگلستان و فەرەنسا قازانج و بەرژەوەندی وان لەو سیاسەتی مەقتەع زەمانیدا ئەوە بوو و بۆیە هەمووی بە زیانی کورد تەواو بوو. ئەم ڕاستی چ بکەین ئێمە دوای پەیمانی لۆزان هەمیشە ئەو پرسیارەمان کردو و هەمیشەش حەولمان داوە کە ئەم پەیمانە یا ئەم چارەنووسە بگۆڕین یعنی ئەو نێمە دانیشبین ئێستا بین بڵێنەوە سە ساڵ تێپەڕی ئێستا چ بکەین نە ئێمە هەر دوای پەیمانی لۆزان هەموو خەباتی کورد لە باکووری کوردستان، لە باشووری کوردستان، لە ڕۆژهەڵاتی کوردستان، لە ڕۆژاوای کوردستان، بە تایبەت لە دوو بەشی مەزن یعنی سێ بەشی مەزن باکوور و باشوور و ڕۆژهەڵات هەمووی خەباتی کورد بۆوە بۆ کە ئاسەواری ئەم پەیمانە نگبەتە ئەم پەیمانە ناهەقیە پاشگەز بخەین یعنی ئەم بتوانین چارەنووسی خۆ جارێکی دیکە بخەینە دەستی خۆ و لەو ڕێگایشدا ئەمە بە هەزاران هەزار هەزار ڕۆڵەی ئەم کوردستانە گیانی خۆی فدا کردووە بە دەیان سەرۆک و ڕێبەری جوڵانەوەی کورد ئیعدام کراون بەڵام بەداخەوە قودرەتی مە، هێزی مە، بنگەی هێزی مە نەیتوانیوە لە هیچ مەقتەع زەمانێکدا ئەم بتوانین ئەم فاجعەی کە بەسەر ملەتی ئێمە هاتۆ جارێکی دیکە باش بکەینەوە. هەر دەم حەولی خۆمان داوە، یعنی ئەو نیە ملەتی کورد حەولی نەدابێ. تەنیا دوو مەرحەلە ئەم دیسان فرسەتی مە هەبوو، یەکیان کۆماری کوردستان بوو، یەکیان خەباتی مە ی شێخی مەزن شێخ مەحموودی بەرزەنجی کە ئەویش دیسان بە تەوتەعەی وڵاتانی زلهێز تێکشکا و ئەم نەمانتوانی جارێکی تر ئەم مقەدەرەی کە بەسەرمان هات بەهۆی سیاسەتی ئیستعماری ئەمە ئەم سیاسەت پوچەڵ بکەینەوە و ملەتی کورد بتوانێت لە لانی کەم لە بەشێک لە کوردستان کیانێک بۆ خۆی دروست بکا. ڕاستی ئەو پەیمان تەئسیری پڕ خراپی هەبوو، بەڵام خەتایەکیش مە وەک کورد نەمانتوانی لەو فرسەتە لەو مەقتەع نەبووین، یانی ئەو هێز و توانا نەبووین نە لە باری سیاسی نە لە باری ئابووری نە لە باری کولتووری کە ئەم بتوانین نەهێڵین ئەو پەیمان لەسەر ئێمە چێبەجێ کرێ. ئەم ئیمکانی وەمان نەبوو، قودرەتی ئەومان نەبوو دنیای دەرەوە وڵاتانی ئیستسمارگەر مستعمرە یا بڵێن فەرانسە و ئەوە داگیرکەر قەناعەت پێ بین کە ئەهدنامە و قەراردادی سێڤێر جێبەجێ بکرێ. ئەم نەک ئەومان نەتوانی قەراردادی لۆزانیش لەسەر ئێمە پیادە کرا و ئێمە تا ئێستاش لەژێر ئاسەواری ئەم قەراردادە بەڕاستی میللەتی کورد دەناڵێ و خێن دەدا و یەعنی. ئەم وا ماینەوە یعنی ئێستاش هەر حەولی مە هەر ئەوە کە ئاسەواری ئەم پەیمانە نگبەتە ئەم پەیمانە نا نائادڵانە لەسەر خۆمان لابەرین بەڵام تا ئێستا بەداخەوە هێز و توانای کورد ئەوە نەبووە کەم بتوانین جوبرانی ئەو ئیشتبای مێژووی بکەینەوە. بەلێ گەلەکی سپاس کەک سەدیق عەینی پرسیار زێ شتە بکەم ئیرۆ رۆ دبێژن تورکیا ئان رێجیما تورکی بەر سینۆرێ خۆ بەرفرەه دکە ji ber ew dizane di 23 meha hefta 2023 bibûrîn 100 sal ser peymana Lozanê derbas dibe. Ew dizane ku xarîta herêmê wê bê guhertin. Fe ji ber vî hawî ji ana ve ber xwe fireh dike sînorê xwe û dixe ber çavê xwe ku Kurdistana Rojava bi tevayî û digel Kerkûkê û Mûsilê jî vegerîne Tirkiya ya mezin an dewleta Osmanî an jî em çi bêjin Împeratoriya Osmanî ya berê wî sînorê xwe yê kevin. Yanî ew ew hizir dike nû wê Xerb, Amerîka karibe pêşerojê xarîta vê herêma Rojhilata Navîn biguhere ji ber vî hawî dikeve va xaka. Wek yanî tu wek siyasetmedarekî piştî sed salî em karin çi bikin derbarî vê meselê? Bravo kêm tiştin ê em bikin. Kêm tiştin ê ku em bikin. Em ji bona em xwe çîk nekin em em carna rastiyê ji xwe re bêjin. Em wextê behsa Lozan bikin divê em behsa Sîfir bikin. Çima? Sîfir piştî Herba Alemiya di dua de hikûmeta Tirkî lawaz bû, dorê Hilf mehwer lawaz bûn û Brîtanya û Fransa wana xwestin wa weke gotî tawanbar bikin û ev tişt kirin dane ber çavê xwe Kurdistana dane ber çavê xwe Tirkî parçe bikin. Wextê parçe bikin kî tê de bû? Ermen tê de bûn, Kurd tê de bûn û Laz bûn ev ê ha bûn. Û ji wa re dan kota hikûmeta Tirkî jî ino divê hûn va bi jina heta sê sala divê hûn va heqa bidin va kesê ha û hûn parçe bikin. Biryara cîhanî, biryara Ewropî ya Amerîkî û ya Frensî û Îngilîzî wê demê de bêhtir Îngilîz xwedî îqtîdar bûn. Biryara ew bû ino heqê Kurda bidin wana. Bi qewmiya bi herî mezin heqê Kurda. Di wê demê de Fuad Paşa û ew êndî şixulîn yanî da hatin îhsar kirin û êjmar kirin weke referandûma ha û hikûmeta Tirk jî lehîst û xwest ew referandûm ew îhsaa neçê serî û neçû serî. Lê di wê wextê de Kemal Ataturk karî bilehîzê ser mesela qudret wextê şexsek hebê îmkaniya wî hebê dikarê bilehîzê. Kemal Ataturk karî bêjê Rûsa hingê Lênîn mewcûd bû karî bêjê wî wela Têkilî bi Lênînê bike û karî bêje Brîtanya û Îngilîza jî mêzê heger hûn pêl dawa me bikin eva em ê bibin hevalê Rûsa. Di wê meselê de Ataturk bi leyîstika xwe de tiştin çespandin yanî. Di wê çespandinê de heya digihê sê sala piştî wê digihê 23 eyba hefta 2000 û yanî bîst û hefta bîst û siya de 1923 hat biryara duwelî guhert. Guhert bi leystikê xwe û fen û fîtê xwe û karî jî berjewendiyê wê Ewropayê bikê bi xwe ve girêdê. Dihatin wêca Ewropa li me qulibîn û ke'no ew benda 40 62, 63, 64 ke'no hêç ew binûdê ha sîfir de negotine. Niha jî qenaeta me ew tişta ha ew rastiya ha xwe vegerîne. Heger îro biryarek hebê Li cem Amerîkana biryarek hebe li cîhanê weke ku me bihîstiye Tirkî bivê parçe bibê û Iraq divê parçe bibê û divê Sûrî parçe bibê û Libnan parçe bibê weke biryarên ku em dibihîsin yanî wê çêbê bi hêsanî û bê zehmetî û zaten hereka Kurdî heye ku alîkara vê biryarê bike. Lê heger Erdogan vê encuhiya xwe, vê pozbilindiya xwe karî weke Ataturkê duh karî tişta bixê destê xwe de û berjewendiyê Ewropa û Amerîka riya vê NATO de û karî bilehîzê nefsa îro wê lêstikê dike lêstika duh Ataturk bi neqebêna Rûsa û Amerîka re dike îro eynî vê lêstikê dike yanî Gumana me ev sed salê he jî li me çû. Peymana Lozanê ne girêdaye bi wextekî de û wê întîha bê. Peymana Lozanê peymaneke wê berdewam bê yanî wê kengî wê hingê bê sekinandin wextê em hebin em tiştekî bikin. Lê di va rewşên em tê de mewcûd, di va zerfê em tê de mewcûd. Pir zehmet e em tiştekî bikin. Niha ne bêjim min û kar nabê. Niha li Ewropa ev Enstîtuya Parîsê dextekê li ser cîhanê dike û didê hevdû û diya Kurd pê re û karekî dike dixwazin vê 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 peymana ha bînin bîra xelkê û ev heqê me bû ev peymana sîfir hebû piştî wê qulbî Lozan û ev heqê me yê tarîxî heye dixwazê vê bike. Lê ka qeweta pişt wa, ka îmkaniya pişt wa ew îro ji me re lazim e. Ne me kariye em hereke kurdî xurt li Kurdistana Tirkî çêkin, ne hereka mewcûd nabêje ez kurd im û nabêje ez ji Kurdistana çixul im, nabêje ez ji bona rakirina Lozanê difikirim wiha jî nabêje. Ew kesê me yên li vê dirê em bêjin li PYD-ne xerî li vê dirê ew jî carna tenê ya mesela ziman kirin cihê wan meşkûr e xemî ziman kirin lê ew jî îro nabêjin em ji kurdewariyê re dikin û yanî tiştekî tenê kî ne partiyên me yên îro Îranê ne, partiyê Kurdî Sûrî ne, hinek partiyê demokratî yê demokrat û pak ev ê di Kurdistana Tirkî de ev hedefa wa qewmî ye û demokratê Kurdistanê Iraq. Em mihtacin vê demê de em kongrekî çêkin. Berî niha Serok Mesûd projek wî hebû kongrek Kurdistanî çêke. Di vê kongrê Kurdistanî hate pêşiya wî asitnegeke pêşiya wî PKK got wela em ê divê nîvî bin û hê behsa behrekî dikin. Ev kongrê Kurdistanî vî hawî nabê. Kongrê Kurdistanî divê çêbin lê kesê weke hev xeta netewî, xeta qewmî, xeta welatperwer divê ew ji xwe re kongrekî bike û ên dîtir jî bila ji xwe re kongrekî bikin. Em heta niha nekarîne gotina xwe bikin yek, me heta niha nekarî em kongrekî çêkin, em bikaribin qewetekî çêkin. Lê em jî bî waqt em nabijin em jî kêmasî hene. Kêmasî me jî hene, ew kêmasî hev rastî divê em berwa jî bisekinin mêranî, divê em wa kêmasa jî bikin, em lê ez îro roj hêvîna ji miletê xwe re çêkim, ew hêvînin weke xewna bê, divê em vê nekin, divê em bişuxilin heta hêvîn waqiî û hêvînin dirust çêbê. Baş kak Sedîq yanî ana tu jî û kak Sultan hûn her hûn her du ez jî em li Ewropa nin. Yanî di wê salvegera sedî li ser vê peymana Lozanê em wek revenda Kurd li ji dervî welat em nikarin çalakiyek mezin li dar xin, em dengê xwe bigihînin cîhanê, dewletên navnetewî, Ewropa, Amerîka, ev peyman gerek yanî ew dibe yanî wek wek prensîp di cîhanê de çi karekî got 100 sal ser derbas bû divê guherînek pê çêbibe. Em nikarin wek tevgera siyasî Kurdî li ji dervê welat em karin xwe bigihînin rengekî diplomasî dewletên zilhêz divê ev peyman bê herifandin, divê heqê Kurdan bê durustkirin, xerîtak nû çêbibe, sînorên nû çêbibin. Kurd heta kengî wê bê welat bin yanî gerek em tevgerekê nekin ma. Belê ev niha eger sual ji min re bê em niha çi bê niha li li Swêsra şixulek heye wê ev pena Kurdî û diya diya Kurd e û û Maheda Parîsê wê tiştek heye wê herine Swêsra tiştekî dengekî bigihîn pevre bikin. Zanê xwe yanî. Erê em hemû jî em piştgêriyê bikin, em tiştekî vêya diplomasî siyasî bikin. Piştgêriya Ewropî û reya Ewropî ji me re muhim e. Lê ew reya Ewropî îro roj yek weke Erdogan wextê lingek wî alî Rûsya ye û lingek jî alî Amerîka dikarê wê nerîna ha bê xeyrandin. Yani ez min te deqekê bes îro Ewropiya got di civîna xwe ya dawî ku em qebûl nakin tu welatên ku alîkariya Rûsya dikin û bi me re bi nav bi me re ne ev yani ev dibêjin ew uqubetê ku li ser Rûsa danînin hin dewlet henin vê va uqubata xerq dikin. Mebesta wa jî Tirkiye bû. Yani reqem yek reqem yek Tirkiye bû. Eger Tirkiye tu ba me neke ba biryarê me neke wê çaxê em ê îcar te jî uqube bikin. Ev gotin gotibûn. Rast e. Min dît Biden jî tiştên tund ser Tirkiyê gotin. Wilo nivîsî bûn. Tiştê kevin bû nû bûn yanî. Lê mamoste Albaqî yanî ê me divê em ne karê xwe bikin ser esasê dijminê me şaşiyê bike em tenê. Na belkî dijminê me şaşiyê neke em divê xurt bin. Lê şaşiyê wa jî feyde em sûde jê digirin. Şaşiya Tirka wextê derbas nebûn, rê nedan hêzê Iraqê wextê hatine hatine şerê Sedam Hisên kirin. Wê şaşiyê hêrişt Kurdistan çêbê yanî. Niha ev şaşiyên Tirka û ev erdheja çêdibê û ev weke gotî Kurd heger coşekî çêkin himberî vê rêxistinê de em ê feyde bikin. Ne tiştekî mustehîl e. Îro roj welat weke kek Sultan jî anî cîhan û welat û peyman ne tenê bi eskerîtariya têne guhertin. Bi qerarê duwelî tên guhertin, bi siyasetmedariyê tê guhertin. Yanî ev em weke yanî nimûne ev Kurdistana Îranê ev ev muzaharatê çêdibin. Guhertinekî zorekî nîzama Îranî mezin dike. Heger em hatin me karî em tiştekî li Kurdistana Tirkî wiha bikin wê çima wê nebê? Wê bibê wê mecbûr bibê rûne. Duh bû 80 berlemaniyê Kurda li Tirkî derketin. Lê netîca siyasetek û diplomasiyek şaş û çewt ev qeweta ha çû Kurda nekarî bibin şirîkê wê dewletê û wê qerarat û biryarê ya hemû wê hat ba vegerandin. Ji ber vê yekê yanî ez dîsa dibêjim siyasetmedariya durist û bi fey çewsandina feyde feydekirina ji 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 rojên tê de û feydekirin ji şaşiya dijminê me em ê bikaribin tiştek bikin û çûna peymanê jî te hew dît biryarek hat ji qîbelî Amerîka ji qîbelî cîhanê biryarek hat parçekirin mesleha wiha bê parçekirina Tirkî em em hene em mewcûd in wê bibînin weke ku duh di sala bîsta de sîfir de mewcûd dîsa em wiha hene hê bi hêztir in yanî Em ê îstîfade jê bikin lê em hêvî ne jî weke gotî em ser hev bin heta feydekî di wa rojê ha de bikin yanî. Gelekî spas kek Sedîq. Mamoste Sultan gotina te ya dawî derbarî vê meselê heye an? Wala ême debî rastêkey ew welat ke li Lozan ew biryar girtin her zemanê ke bo me mumkîn bê lanî kem Em fişar bênîn, qenaet be wan bênîn ke li barî siyasî ew biryarî xwe werbigirin. Yanî me dezanîn Ermenîyekan, Yehûdîyekan zor qerar û tawan nîsbet bi milletî wan kirawe, ewan bi xebat û têkoşanî xweyan naçaryan kirdûn ew biryarana werbigirnewe ya esta meselen meseley بە جینوسایدناسینی قەتڵوعامی ئەرمەنیەکان ئەو هەنگاوێکی مەزن بوو یانی لەو بارە بەڵام ئەو لۆزان عەمەلی ئیجرا کراوە عەمەلی پیادە کراوە ڕاستی تەنیا لەو بارەوە ئێمە دەکرێ مەسەلەن فشار بێنین ئەگەر ڕۆژێک ئینگلستان فەرەنسا چون ئەسلی ئەساسەن ئەوان بوون بولگارستان و یونان و ئەوە ئەساسی نەبوون ئەو دوو دەوڵەت سەرەکی بوون لە مەسەلەی لۆزان لانی کەم ئەو داوای لێبردن لە گەلی کورد بکەن بۆ ئەو بڕیار بۆ ئەو پەیمانی کە دژ بە گەلی کورد هێنایان ئەوی تر ڕاستیەکەی ئەم زۆر خۆ بەشتی تر خەریک دەکەین ئەم لە باکووری کوردستان چەند میلیۆن کوردیمە هەیە ئەم پێویستە بەس ڕئی باردوغان نەدەین ینی کاری مە تەواوە. هەڵبژاردنێن داوی یعنی ئەگە دەنگێ خۆ نەدەین ئەساسە ئەرێ دەڵێم ئەساسەن ئەگەر ئەمە وەک کورد وەک کورد ئەگەر هێزێکی مەزنی کوردی هەبایە ئەگەر بیری نەتەوەیی هەبایە هەر پێویست بوو ئەم فقط ڕەئی نەدەین یعنی تورکیەمان دەگۆری ئەم دەتوانین ئاڵوگۆڕ لە تورکیە دروست کەین بۆیە کاری ئەسلی ئەساسی ئەم دەگەڵ خۆمانە یعنی ئێمە دەبی خۆمان وەک نەتەوە لە نێو خۆمان کار بکەین کە ملەتی مە تێبگا تێبگا کە دوژمن هیچ کەت قازانجی من ناخوازن بەس کەوابوو ئەم دەبی ڕۆژێک ئەگەر ملەتی خۆ بگەینە و قەناعەتە بگەینە و قەناعەتە کە مابەینی ئەردوغان و ئەوی تر فەرق و جیاوازی نینە ئەم دەبی بڕیار بۆ گەلی خۆ بدەین مەسەلەی لۆزان ئەم پوچەڵ کردوێتەوە ینی لۆزان یا هەر پەیمانێکی تر یعنی مەسەلە ئەلێرە ئەم لە باشووری کوردستان ئەگەر چاو لێ بکەی ئەم چەند ساڵ تێپەڕی ئێستا لەو هەریمەی کە هەمانە ڕۆژ بە ڕۆژ کەمتر دەبێتەوە یعنی زۆر کەسی مە ملەتی مە ئامادەیە ژێردەستی بەغدا بێ بەڵام ژێردەستی هێزێکی کوردی نەبێ یعنی ئەو گرفتی مە گرفتی نەتەوەیە گرفتی فکرە ڕامانە کولتورە ینی ئەم کێشەی ئەو کاتیش وا بوو ها یعنی ئەو کاتیش مە حاضر بووین نۆکەرە ئەو ئەو بکەین بەڵام ئاغای ماڵێ خۆ نیشتمانی خۆ نەبین ئەمە مشکلێکی مەزنە کە من ناتوانم وڵامی پێ بدەم ڕنگ بێ ئێوەش ناتوانن من نازانم ئێمە قەدەری مە بۆ وایە ینی بۆ وایە خۆ دەزانم ئەم ژێردەستین ملەتی ژێردەست زۆر زەحمەت دەتوانێت خۆی لە ژێردەستی ڕزگار بکە. بەڵام ڕاستیەکەی ئەوەیە ئێستا ئەمە لە باکووری کوردستان هێز و توانای گەلێ مە نە هێزی چەکداری هەر هێزە مرۆڤی ئەم دەتوانین زۆر ئاڵوگۆر دروست بکەین. یعنی دەتوانین یعنی ئەتو حیساب کە گەر یەک ڕۆژ 20 میلیۆن کورد بێتە بێتە سەر جادە 20 میلیۆن کورد. تشتێکی مەزن چێ بێ ڕاست. گەلەکی سپاس کەک سوڵتان لاوی و هەر وەکی دیجی هەوالێ هێژا مامۆستا سدیق شەرنەخی گەلەکی سپاس بۆ هەبوونەوە سەر کەنالا پەیڤ تیڤی و چارپەل مەدیا و سپاسیەک مەزن ji hemî kesên temaşevanê ku ji me re nivîsandinin. Bi rastî me nikarîbû navê teva bixwînin lê belê hinek komentarê ku hatibû nivîsandin me anîn ber çav. Bes komentarek heye bala min kişand ez ê bersiva wî bidim eger bê ji izna we be. Hevalê me Hesen Çilîka ez bawer im min navî rast xwend. Dibê silav û rêz el-hurûf latînîye dibê ew tîpên latînî yê ku wan hûn pê dinivîsînin ew tîpên hatin derbaskirin ser zimanê kurdî tîpê resen ew in yê farsîn in erebî in yê şerqîn in. Yê mixabin nerînek me du heye em kurdên rojava ji ber ku Mîr Celadet Bedirxan dema ku ew tîpên latînî danî ew xwest ku zimanê kurdî nêzîkî zimanê ewropiya bike. Her wekî dî jî mesela fonetîkê, dema ku tu fonetîka gotina wêşeya kurdî dibêje bi latînî tê nivîsandin xweştir bi tîpên erebî bê nivîsandin. Mebest ew bû û mamoste Sedîq mesela Şêrgo Bêkes anî. Şêrgo Bêkes wek hinek feqên Osmaniya hizir dikir, digot dema ku zimanê Osmanlî Em bêjin vî rengî di nav du kevana de hat wergerandin zimanê latînî, Kemal Atatürk wergerand, got gelek kultura me û folklorê me çû, me nikarîbû wergerandana an veguhestana wan tîpên latînî. Ewa wî digot. Bes yê bi gumana min di wexta em bi latînî binivîsin, binivîsînin, wê zimanê me gelekî pêş bikeve, wê nêzîkî zimanê Ewropiya bibe û xweşbûna zimanê me di nivîsandina tîpên latînî ye. Wela yek şit bilim ziman be zor ziman ziman be zor cêbecê nabe. Ziman li hîç çûy dunyayê be zor nabe. Ew baş ew ziman ştêkî taybet êsta to li Alman zimanê Almanî li gotera de yanî ew nakrê be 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 kaxez dirûst nabe. Em li Rojhelatî Kurdistan her çî bikeyn li jêr tehsîra Başûrê Kurdistan de yanî wayە زمان ناتوانی تۆ بگۆڕی یا هەمووی ڕۆژهەڵاتی کوردستان لە ژێر تەحسیری بەشێک لە کوردستاندایە زمان شتێکی تایبەتە دەبی لێ بگەڕێین هەردوو زاراوە هەردوو نووسین هەبێ تا بزانین لە دواڕۆژدا گەر ئەم کیانێکی کوردی هەبوو ئەو کات هەردووکیش بێ مشکل نێ یعنی ئایا ئێستا ئەم ئەگە هەم بتوانین کرمانجی هەموو زاراوەی کوردی قسە بکەین ئاخەفتن بکەین مشکلی مەنێ هەرچەند ببورن ئەمڕۆ من سۆرانیەکەم خستە لاوە هەولم دا هێندێک جوورێ قسە بکەم کە هەموو لایەک تێدەگەن داوای لێبردن دەکەم بەڕاستی ئەمەش نەمانتوانیوە کرمانجی سوڵتان بێ گومان دەبێ خەلکێ مەجی زانبن ئەو چەندی زمانێ مە دەولەمەندێ چەندی زاراف هەنن ئەو مەسەلا گوتت بێژێ کۆری زانیاری کورد گەرەکە ینی بە عەرەبی ژێر بە مجمع لغوی الکردی گەرەک ئەو هەبێ یعنی ناو مەدە و کەسێن زمانزان داکۆ زمانێ مە هەمی زاراوێ مە بکن یەک زمان هەمووی پەرە پێ بدەین با هەموومان هەبێ مشکلمان بەێ جارێکی دی سپاس بۆ هەردوو میوانی عزیز کەسێن تەماشەوان و سپاسیەک تایبەتیش بۆ خوشکا نەورۆز و هەروەکی ئۆزان یە گۆل backstage ئالیکار بووم مەرە حتا خەلەکەک دی تەماشەوانن هێژا بمین خوەشێ دێ و شەڤ باش. سپاس.